Ev 12 sal in em li Bakur Rojhilatê Sûrî, di heman demê de li giştî Sûrî û li Kurdistanê em çi dijîn, çi dikin, Kurt û Kurmancî çi dixwin, çi vedixwin, şerekê çawa heye an jî di van 12 salan de şerekê çawa hebû, dayikek çawa digiriya û di heman demê de şervanekê çawa şer dikir, gelên Ereb çanda xwe çawa bû, çanda dîrokî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de danasîna wê çawa bû? Dema ku em vana dibêjin, tiştên pişt perdeyên ku wek televîzyona Ronahî TV 12 sal e çi kiriye, çi dijî û xwest çi bike wek televîzyona Ronahî TV em ê îşe bînin ser ekranên we. 12 sal e televîzyona Ronahî TV destpêkê weşana xwe li Ewropayê kir, pişta derbazê Rojava bû. Ev 12 sal e Rojava çi diqewime, çi çêdibe, gelên Kurd, Ereb, Turkmen û me her tişt me xwest em di van 12 salan de bînin ser ekranên we. Di vir de Kurdan çi xwest di heman demê de gelên Bakur Rojhilatê Sûrî çi xwest, çi hatibite jiyîn di nûçeyên xwe de, di bernameyên xwe de, di hata beşa xwe ya teknîkê bigir ya navenda nûçeyan bigir, Bi nûçegihanê xwe bi gelek bajaran û li gelek deverên cîhanê me hewl da em her tiştê bînin ser ekranên we û em ji we re vebêjin. Em ê îşev behsa 12 salan bikin ku Ronahî TV 12 saliya xwe çawa çi kir yanê heyana çi pêşketin çêkirin, çi guhertin çêkirin em ê vana mêvanê xwe re nîqaş bikin. Lê destpêkê dosyayekê me heye em dosya xwe temaşe bikin em vegerin. Televîzyona me Ronahî TV di 21 Mijdara 2011 de di sala şoreşê de dest bi weşana xwe kir. Ji wê demê û heya niha bi her awayî deng û reng, bûyer, şîn û şahiyên we radigihîne. Lê em ê binêrin vê carê hûn li ser me çi dibêjin û çawa dibînin. Kanala ku di şoreşê de dest bi weşanê kiriye bi şoreşê tê naskirin. Ji bo Ronahî TV em spasiya we dikin. Hatin spasiya vê qenalê dikin. Ji bo Ronahî TV dibêjin ev qenat ronahî da vî miletî û qenatek baş e û qenciyê dixe nav milet. Ez di serî de Ronahî TV spas dikim deng û rengê me ye û ez bêtir hij ixbarê siyasî dikim. Ji ber dema ku ixbarê siyasî dibêje em dîroka xwe nas dikin. Em tarîxa xwe nas dikin, mejiyê me vedibe. Ji bo wilo ez hijê dikê me yê û em dixwazin ronahî ji wilo bêtir jî firetir bike ji bo vî miletî, ji bo miletek bêtir pêş keve, bêtir zane bibe, bêtir li ser xwe bisekine, ji bo ku ew jî doza welatê xwe bike, doza miletê xwe bike, bi hemû îmkaniyatê xwe karibe vê şoreşê bigihîne serî. Em salvegera Qenata Ronahî em pîroz dikin. Em dixwazin hîn bêtir xurt bibe. Ronahî deng û rengê me ye. Em dixwazin deng û rengê me bigihê hemû dinyayê. Ronahî TV bi rastî dengê gel e. Yanî çi tiştê tê xuyanîkirin di ser mistewa hemû dinyayê tê xuyanîkirin. Bes em bi hêvî ne yanî hîn bêhtir. Hîn bêhtir tiştna nû yanî tim û tim ew tişt dubare nebe. Tiştên nû em vê qenatê re tiştên nû em bibînin wê baş be. Ji bo hemû dinyayê zanibin ino wek got bê îlama me ye, îlama kurdî ye, dengê me bigihîn hemû dinyayê. Qenateke milet giş lê nere, qenatek baş e, qenatek xweş e. Nûça ewil bi ewil digihîne milet. Em pê mirtah in. Qenata me yê qenatek xweş e. Em spasiya wê dikin û saeta we xweş, saeta we tev da xweş. Em salvegera wê jî pîroz dikin li we û li milet tevî. Wallah ke qenat qenat spehî ye. Wek ca tiştin hene em dixwazin umûrê îctîmaî bêtir pire bibe. Û di warê vî cîlê menî nû de ser van telîfona û ser van çirokê menî ku nû derketine yanî çirokê me pir dibin roj bi roj. Dêla ku em têkevin xweşiyê de em têkevin em dikevin reşiyê de. Îca ev daxwaziyê me ev e ku piçikî di ser vî mecalî de bêtir biaxivin. Ê heval ji bo Ronahî gelkî qenc e û gelkî baş e û em dixwazin kêfxweş bin. Rastî Ronahî TV qenatik serkeftî ye, kar û xebatê baş e. Şopandina wê ji ehdasê ku di Rojava çêdibe serkeftî û rastiyê derdixîne. Heqîqeta însan dide, heqîqeta civakê dide, heqîqeta saziya dide. Yanî kar û xebatê rastî em gelkî spas dikin û şopandina wê jî gelkî baş e. Belê me got di van 12 salan de Ronahî TV guhertinekê çawa çêkir? Gelek hevalê me rojnamevan bi me re nîşev em ê bi wan re gotûbêj bikin, nîqaş bikin. Ji Almanyayê Berfîn Êzdî li hevala me rojnamevan wê bi me re be em xêrhatina te dikin û di heman demê de Newroz Demhat hevala me rojnamevan û Bunyad Cizîrî, Serdar Gûyî, Şerîf Axo Welat bi me re ye hûn jî bi xêr hatine. Gelek spas. Belê em destpêkê ji hevala xwe Berfîn Hêzil bipirsin. Hêvîdar im rewşa te baş be. 12 salan da Ronahî TV guhertinekê çawa çêkir? Di destpêkê de Ji bo avakirina Ronahî TV jî we cihê xwe girt, we gelek kar û xebat jî birêve bir. Dema dibêjin Ronahî TV 12 salê xwe qedand, tabloyekê çawa heye? Yanî divê mirov çi bêje, çi nebêje? Belê. Belê her tiştî dem baş were û ji hemû temaşevanên me re li we hemiye pîroz be, hevalên amade hemiyan yek bi yek silav dikim. Ez di rê de me lêborîna xwe dixwazim wisa Ancax min xwe gihande cihekî ji bo ku ez bikaribim beşdar bibim. Ronahî TV bi rastî jî wek navê xwe ronahî da şoreşa Rojava. Yani ev rastiyek ji rastiya ye. Ronahî TV bi ronahiya xwe dibêje destûr neda ku ti rastî û çi diqewimê li Rojavayê Kurdistanê û di vê şoreşê de nehişt ku ti tariyê de bimînê. Ronahî da cîhanê û bû dengê û bû pira Rojava di navbera hemû mirovahiyê çarparçê Kurdistanê de. Ji ber wê yekê Ronahî TV wek navê xwe Bi rastî jî şoreşa Rojava ronî kir. Ji ber wê ez carekê dî dubare heme hevalên ku di destpêkê de di sala 2011an de ket dabûn û keda herî mezin wan hevalan dabû ku em îro dikarin bi serfirazî behsa vê televîzyonê bikin. Spasî heme hevalên ku di wê demê de cî girtibûn û Spasî heme hevalên ku heta niha jî dihêlin ku ronahî bi roniya xwe her derê ronî bike, li wan jî pîroz dikim. Kedeke mezin dane û ev ked yek ji dibêje ya çiqasî şoreşa Rojava bi çeka xwe, bi şervanên xwe û bi şehîdên xwe nehişt ku dijmin bikeve wê axê û ew ax azad dikir. Ronahî TV jî ew qasî bi ronahiya xwe nehişt ku tiştek di tariyê de bimînê û pêşiya azadiyê ronî kir. Gerek mirov wisa bigire dest. Bi rastî jî kedek, fedekariyek pir mezin bû û enes em vê ji bîr nekin. Dema Ronahî TV di destpêka şoreşê de li Belkî li li parçên dîn Kurdistanê ew derfetên rojnamegeriyê hebûn. Lê Rojavayê Kurdistanê ku berê me jê re digot Başûrê Piçûk, derfetên rojnamegeriyê çi nebûn. Bingeheke rojnamegeriyê ku bikaribê televîzyonekê jî birêve bibe yan jî ava bikê tune bû. Lê tişta xweş çawa ku şoreş di kêliyekê de pêk hat û ew agirê ku ew çirûska piçûk ku pê ket, Bû agirê herî bilind ronê û dinya ronê kir. Ronahî TV jî tiştekî wisa bû. Tevî hemû bê tecrûbeya xwe, bê îmkanên xwe yî teknîkê wê bêjin, bê îmkanên teknîkî lê bi dilekî mezin û bi baweriyeke mezin bi rastî jî bi awayekî lez û bez Bû deng, bû reng, bû ronahiya şoreşê ji her malekê bigire, ji her taxekê bigire, ji her kolanekê bigire û ji her cepheyekê bigire li her derê bû Ronahî TV. Ew xebatkar, ew fedekar bûn, bê tirs û bê xof bûn, belkî bê tecrûbe bûn lê niha kî nûçegihanên şer yên herî, herî, herî pêşketî li Rojavayê Kurdistanê ne. Wan silav dikim û kesên ku ku şehîd ketin dibêjim li we pîroz be bi rastî keda we vala neçû. Hîna li ser şopa we ne û hîna ew bar li ser milê wan xebatkara ye ku heta dema îro zindî hiştiye û riya vê civakê ronî dike. Belê em gelek spas dikin em ê cardin werin cem e. We bi xwe jî got niha ji xwe bi sedan xebatkarê xwe heye. Dixwazim ji te bipirsim hevala min ya rojnamevan Newroz Demat tu bi xwe jî demeke dirêj e di vî karê xebatê bi rêve dibî. Dema dibêjin Bakur Rojhilatê Sûrî televîzyona Ronahî TV danzdeh sal yanî divê yanî wek destpêkê mirov bifikire niha bifikire rojane jî kar û xebat jî tê birêvebirin bêguman gelek bulten tên çêkirin yanî hestekê çawa heye bi rastî piştî danzdeh salan belê. Belê di serî de hevalê me yê ku niha li pişt me kedek mezin dayî û jiyana xwe ji dest dayîn, şehîd bûyîn. Heval Mistefa Mihemed, heval Ehmed Koçer, Ehmed Esed, heval Dilber ku di rojên herî teng de me bi hev re kar kir û berî me jî kar kirin. Kedekê pir zêde jî dan. Em wan bi bîr tînine û em dibêjine em bi saya wa jî hene. Ji ber xeleka têkoşînê ya ku wa dayî meşandin bi di nava zor û zehmetiyan de, di nava bêderfetiyan de Îro Ronahî TV 12 saliya xwe pîroz dike. Ev bi serê xwe kedekê wisa ye ku mirov bejna xwe li ber bitewîne. Ku ji kesayeta Ehmed Koçer bigire ku bê bê sekin, bê ku baxive, bi helwesta xwe ya fedekarî, dilber, tevî wê westandina xwe mal bi mal, kolan bi kolan, bajar bi bajar digeriya tenê ji bo ku bernameyekê çêke. Li gel wîna jî heval Ehmed, heval Mistefa ev yên ku têkoşînekê bê hempan da. Heman demê heval Dilîşan Îbîş ku di nava xebatê ragihandinê de kedekê mezin dan. Li gel wîna hem Ronahî TV hem di ajansa Anhayê de xebatên cûr be cûr di radyoya Kobanê de ku dengê şoreşê ragihandin îro Ronahî TV gihaye vê astê. Bêguman dema ku em bibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê û heman demê di nav de bêjin Ronahî TV A ku dengê jinê ango şoreşa jinê li cîhanê teysan Ronahî TV bû. Ji ber şoreşa ku heyî bi ragihandinê dîtirê ev qasê nedîtin. Ragihandina Ronahî TV, televîzyona Ronahî TV tevî bêderfetiyên xwe ev rengê jinê derxiste holê. Rengê hemû pêkhateyên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku tê de bi ol û baweriyên cuda, bi sekneke cuda, bi zimanekî cuda Ronahî TV bû senteza hemûyan, bû zimanê hemûyan, bû rengê hemûyan. Niha her kesekî ku li Ronahî TV temaşe bike xwe tê de dibîne. Ji ber dibêje ev qenal qenala televîzyonê ye, ew rengê me ye, ew hestê me ye, ew mejiyê me ye, ew fikrê me ye ku niha Ronahî TV jî ku vê xetê dide meşandin. Bêguman îro li ser asta cîhanê Ronahî TV eger ku bê temaşekirin, eger ku ji her kesê re Ev şoreş were bibe meylek, bibe mînakek, bibe nimûneyek, ev bi saya Ronahî TV çêbûye. Bêguman ev bi rengê jinê çêbûye. Heman demê ez dixwazim vê bêjim dema ku Ronahî TV nû derbas bûyî, xebatên destpêkê ku nû derbasî Rojavayê Kurdistanê bûyî, yek ji beşê ku wisa pir heyecan tê de hate çêkirin jî nûçejin bû. Nûçejin de ceribandinekê nû bû, elimandinekê wisa nehatibû çêkirin. Wê jin cara yekemîn li Bakur Rojhilatê Sûriyê nûçeyê jin pêşkêş bike. Ango wê şoreşa jin bi teyisandina jinê, bi fikrê jinê, bi ramanên jinê wê derkeve ser ekranê Ronahî TV. Ev bi serê xwe şoreşek bû. Çawa ku em dibêjin şoreş ne tenê şoreşa jinê bi hemû aliyê xwe hate çêkirin. Di aliyê perwerdehî de hate çêkirin, di aliyê ragihandinê de hate çêkirin. Ev bi saya hevalên me yên ku di çeperên herî pêş de bû nimûne, bû rengên şervanên ku şer kirin, bû rengên mamosteyên ku di destpêkê de dersa zimanê kurdî dan, bûn mamosteyên ku destpêkê ku di perwerdeya tenduristiyê de kar kirin. Heman demê jina ku di nava civakê de nedikarî serê xwe rake, Ronahî TV bû ew reng, ew qelem, ew dengê ku jina ku di nava wê çarşeva reş de bibêje hûn li kur man, dengê xwe hewara xwe bigihîne. Belê ez ê cerdin werim cem we. Şa min destpêkê de min got tiştên ku heyan di pişt perdê de heyî va em careke din tînin ser ekranê me. Ez diçim cem hevalê Binyat. Na dema ku dibêjin çapemenî ji bo kurdan giştî wisa ye, çanda xwe naskirin, dîroka xwe naskirin, hebûna xwe naskirin. Bi rastî di van salên dawiyê de taybet di van 20 salên dawiyê de ragihandin roleke xwe yê girîng dilîze. Hûn bi xwe jî ne xerîbê vê tiştê ne, salane vî karê re mijûl in. Dema dibêjin Ronahî TV danzdeh salê xwe temam kir taybet ji bo Rojava, Bakur, Rojhilatê Sûrî û gelek caran tê pênasekirin. Ev rastiyek e û li ser erdê ye jî. Yani danzdeh salan de binêrine we guhertinekê çawa çêbû? Ez spas dikim me jî bo hemû şehîdê me yê ragihandinê taybet hevalê me yê şehîd ê got. Bo rastiya şoreşa gelan bide eşkerekirin şehîd bûn bejna xwe li ber wan tewînim wan pîroz dikim. Gelê xwe û hemû hevalên xwe pîroz dikim. Rêber Apo pîroz dikim. Yani rastî ez dixwazim beriya vî tiştî bêjim ji ber ku ez yek kesê ku destpêka yekemîn derket ser ekranê ronahî em bûn. Gel grûpekî me yê heval bû. Heval Ejder hebû, heval Faîq hebû, heval Newaf hebû. Em jî em behsa şert û mercê vir dikin lê di aliyê Ewropa de jî di alî îmkanê ku hebû jî bi rastî jî mîrasekî di alî ragihandina Kurd wek çawa Med TV wek şoreşekê ji Kurdistanê dihat naskirin bi buhara gelan ku dest pê kir û bi taybet jî bo şoreşa Rojavayê Kurdistanê pêwîstiyek hebû ku rastî dengê şoreşê yan jî eynika şoreşê hebe. Daxwaza gel û hemû pêkhatiya ronahî hat amadekirin. Boya grûpa piçûk wan hevalê me ku di ku em şanslî bûn bêguman em me cî xwe di destpêkê digirt û heta niha em berdewam in di vî xebatî de. Di aliyê mîrasî taybet ji bo Roj TV ji bo me bû akademiyekî mezin ku me karîbû her çiqasî piraniya hevalê me di aliyê ragihandinê tişt nexwendibûn lê naskirina esasê ragihandinê me li wir nas kir. Bi taybet jî ji bo hevalê me ku berê jî di nav xebatê me yê Ronahî de yan jî ê Roj TV de cihê xwe girt wek me got Roj TV ji bo me akademî bû. Wan hevalê me li wir me karîbû sûd ji wan bigirin û dest pê bike. Ê heyecanekî vî rengî bû bi rastî jî ji ber ku bi lez û bez me dixwest em amade bikin yan jî dest boşanê bikin bi taybet wek rojekê wek îro berî 12 sala û her çiqasî di alî şert û mercên teknîkî wê rojê tê baş tê bîra min pişkî Zehmet bû heta hevalên ku bi vî karî eleqedar dibe xwest em paş bixin lê me bi israr got divê dest pê bibe yanî ji bo ku em karibin zû dengê gel bikînin cîhanê. Di wê rojê di rastî hat destpêkirin û ji ber ku ji rastî jî dengê şoreşê yê gelê me tê bîra min jî di gelek welatên Ewropa yanî bi taybet jî em bêjin em Belcîka me dest pê kir li Brukselê ji Holanda û ji Fransa ji Almanya gelek hatin ji bo pîrozbahiyê. Yanî ji ber ku ge dengê xwe, dengê şoreşa xwe di wir de nas bikin, bibînin. Belkî ku gelê me li vê de nikare em bêjin îmkan û derfet hevala behs kir, heval Berfîn jî behs kir. Ew nebû ji xwe piştî wê derfet çêbû 2012 em xwe jî derbasî saha Rojava bûn. Yekemîn stûdyoya me ku me li vir dest pê kir. Lê ez dixwazim behsa şert û mercê wir bikim. Wê heyecana han dema ku me dest pê kir rastî sê saeta me dest pê kir, saet û nîvek kurdî, saet û nîvekî erebî bû. Wê wan kêliyên ku me dest pê kir Tev ku me xebatê ragihandinê dikir dê bes ber ku ji bo ya şoreşê me wisa ne tenê me digot Rojavayê Kurdistan ya Bakur Rojhilatê Sûriye yan Kurdistan me digot cîhan giş ana dişopîn û bi rastî jî wisa bû. Îro roj dema ge em dibînin cîhan hemû gi çawa yekê mijdara sala 2014 kir roja Kobanê ya cîhanî û çawa îro li seraserê cîhanê behsa şoreşa Rojava dike û bi taybet jî wek tê zanîn şoreşa jinê ye. Şoreşa çandê, şoreşa ziman di eynî demê de jî rastî jî ev pêngava ku hat destpêkirin Ronahî TV rastiya şoreşa Rojava hişt ku bibe şoreşa ragihandinê jî. Ji bo wê jî gava ku behsa van 12 salê din bike heger heqîqeta va destpêkê me ro nas bike me ro zanibe ev hemû 12 salê derbas bûye di hundirê van kêlîka de me çavê xwe dît rastî. Loma me destpêk de ji me got gelek tişt hatine jîn loma em dixwazin îro bînin ser Ekranê Ronahî TV em careke din şîrove bikin binirxînin. Dixwazim vê şita bipirsim. Tiştekî bêjim niha tiştên ku hevalê me Bunyad qal dike tiştên ku bi rastî yanî di wê demê de bendewariyeke bi çawa ji bo Ronahî TV hebû ew ji xwe hinekê rave kir. Lê tişta ku ez bi xwe weke yek ji hem xebatkar û hem jî endamên destpêkê yên televîzyonê tişta ku ez mereq dikim carê yekem dema bernama Ronahî TV we pêşkêş kir Aliyekê de hûn agahiyan ji mirovê xwe digirin, ji malbata xwe digirin û li aliyekê de hûn mereq dikin rewşa li wir bi çawayî diqewime. Ew hestekî bi çawayî bû min ew dixwest hevalê me Bunyad kêmekê qala wê yekê bike. Beriya ku em bikevin nava bernameyê wisa bigirs. Rastî heval Serdar got ana berê jî tê bîra min ji ber ku dianî îmkanê teknîkê negihiştibû vê astê ana mesela fetî pî heyî dîrek ji hemû derê ji ser hewz tê. Dema ku me got tecrûba a Roj TV tê bîra min dema beriya Newroz bê pîrozkirin me hevalên xwe dişandin navendên gi nêzîkî wan welata ji bo ku karibin wek nimûne bo Rojavayê Kurdistanê em zanin meselen ji Dêrikê bigire heta Efrînê li Heleb û Şam Newroz tê pîrozkirin çerengî wan kasê tê komkirin û tê Şamê û tê dikê wê de û heval li ber rûdiniştin taymqot digirtin heta ber destê sibê ku çawa karin tiştekî jê bigirin îca berdewamkirina wan rewşa Ku îca me ronahî dest pê kir ku bi çi rengî meselê di aliyê. Çalakiyê ku bihatana kirin di alî rewşê gel daxwazê gel e îmkanê ku me bigirta. Bi taybet wek me got jî mesela aniha ez dixwazim nimûneke ser a 12 adarê bînim çünkü wê çaxê 12 adarê destpêka Roj TV bû. Dewletê hemû îmkan qut kir çawa îca bi îmkanê taybet ku agahî dikiştin wir di alî Ronahî TV jî bi eynî bi vî rengî di alî îmkanê taybet de agahî dihat girtin ji bo ku te karîba li ger wê ji xwe ji ber bû bo tunebûna nûçegihanê me tunebûna îmkanê me wek em torekî şebekakî ji alî nûçegihana bê çêkirin wê çaxê gelê me bê erkê dirat bû ji bo wê jî mesela dema ana ji me destpêkê dosya we amade kiribû daxwazê gel û hêviyê gel wê çaxê jî ji xwe beriyek em dest pê bikin bi vî rengî hevalê me li vir daxwazê gel dişandin digotin em dixwazin dengê xwe em dixwazin rengê xwe em dixwazin daxwazê xwe em dixwazin êşê xwe bi cîhanê bidin naskirin. Lê rastî jî ez bêjim anha heger ku Ronahî TV ne ne televîzyona şoreşê be, heger Ronahî di şert û mercekî bi vî rengî nehata dan, Ronahî nedigihîşt vê asta han. Ev her tiştekî gelekî rast e. Heqîqetekî bi vî rengî. Dema hevalê me yê ku şehîd bûn ji bo ku rastiyê eşkere bikin û hevalê me dema li Kobanê berxwedana Kobanê wek nimûne ku ana bi xwe jî di nav kar de nik birîndar bûn. Ji bo agahiya bikîn wê kê bikiyan da? Heger ku malbatê me pêş ku rexmê şert û mercên li zehmet hebûn. Ana îro roj em bînin şert û mercên zehmet hebûn dema wextê roj TV de kesin ku tevlî bultana dibûn bi navekî cuda tevlî dibûn ji bo kes nizane kî kurê kê yê. Di destpêka ronahî de hindik ew dîwar hat şikanandin. Ew qeydê ku hatibû dayîn ji aliyê sîstemê ji aliyê rejîmê hat şikanandin û bi naskirina ronahî jî hevalê ku me nas kir jî rastî jî hezkirinekî ji bo ragihandinê hat kirin. Eşqekê hat kirin ji bo ragihandinê. Wisan bêjin erê li Rojava şoreşek çêbû ema wek ragihandin jî em ê bêjin li vir de jî şoreşek çêbû ev jî Şoreşa ragihandinê jî hate pêkanîn hate çêkirin ji ber ku bi sadan bi hezaran xebatkarê xwe herin. Ez dixwazim hevalê Serdar bipirsim 2014 li vir televîzyonê me hebû di nas kir. Ev hebû bi rastiyek Yanî rastiyekî xwe va hebû. Ji aliyekî tu li cephê şerê tu dixwazî rastiyan bînî ser ziman û ji aliyekî jî tu li navendî û ji aliyê din ve jî tu hewl didî carê nişka de tu li meyzê dikî telefona te lê dide cihekî teqîn çêbûye û bûyer çêbûne. Welhasil gelek tişt hebûn ku ser rihê mirov mejiyê mirov bandor dikir. Ez dixwazim destpêkê tu vî bêjî taybet di salên demê ku Kobanê hate rizgarkirin. Yanî demekî werîş êrîşan jî dest pê kir ew hinekî cuda bû û demekî Kobanê jî hate rizgarkirin. Weşana me ya zindî ku dema derbazê li wir bû. Ez dixwazim tu hinekî qala wêne jî bikî. Tevî destpêka wêne jî. Belê ez ez jî dixwazim hinekî qala bi taybetî hinek qonaxên destpêkê yên ku hem weke Ronahî TV di çanda ragihandinê li Rojavayê Kurdistanê de pêş xist bînim ser ziman. Niha hem weşana zindî cara yekemîn em dikarin bêjin di televîzyonên cîhanî de bi awayeke giştî yekemîn weşana zindî Ronahî TV ev xebat da meşandin û heta êdî em bêjin viya qonaxên gelek zêdetir bi xwe re anîn. Lê beriya wê yekê ez dixwazim balê bikişînim li ser wê niha dema hevalê me Bunyat û hevalê me Berfîn jî qala wê yekê kir. Televîzyona Ronahî TV wek em bêjin rengê şoreşê tişteke bû pêwîst ku televîzyona Ronahî weke televîzyon derbikeve pêş. Mînak em dibêjin ya şoreşa nozdehê tîrmehê 2012an hate damezrandin, pêk hat. Ê beriya wê yekê Ronahî TV hatibû damezrandin. Êdî Em bijin xebata ku Ronahî TV şopand û rastiya ku derxist holê, êdî da diyarkirin ku rêveberiyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê divê di ferqa wê yekê de bin, ev şoreş ber bi cihên cuda ve diçin. Ji ber wê yekê divê rêveberiyên yên ku bi rastî dengê gel dixwazin ku em bijin hêviyên gel pêşwazî dikin, divê xetekî nû ji xwe re diyar bikin. Heta hevala me Berfîn got ya Ronahî Ronahî da Rojava. Yanî Ronahî Te em dikarin bêjin ku xeta sêyemîn ya ku ji bo kesên siyasetmedar, kesên ku xwe xwediyê şoreşê dibînin destnîşan kir ku bikaribe êdî vê xetê ji xetên bazirganiyê û desthilatdariyê cuda bike. Bi sala 2013 an de jî dema em hatin li Rojavayê Kurdistanê wekî hevalên me Bunyat anî ziman hevalên ku bi xebata çapemeniyê de xwedî em bêjin tecrûbe tune bûn. Dilxwaz zêde bûn lê hevalên rojnamevan pir kêm bûn. Ji ber wê yekê şert û mercên jiyanê û derfet kêm derfetê dema ku tu li ser vê yekê zêde dikî astengiyeke pir zêde derdiket pêş. Ya 2013 an heta 2014 an tê bîra min carê yekem dema weşana zindî dema ragihandina rêveberiyan yan kantonan de dema çêbû di 21 çileyê de her kes li bendê bû. Gelo ev zindî ye yan na? Ji ber ku ti carî di weşangeriyekê de li Rojavayê Kurdistanê bi awayeke zindî zindî dîmenek li ser ekran nedidîtin. Her tim wek heval me Bunyad got ya dihatin dikişandin piştre ew qasê dişandin piştre time koda wî ya dişandin yanî kedeke pir zêde didan lê piştî em bijîn. 21 Çileyê êdî cara yekemîn weşaneke zindî bi her kesê mesela tê bîra min de me ku em ji malan em ji cihê xebatê vegeriyan çûn her kes digot ew zindî bû ne wisa. Yanî ev dîmenê ku me dîtiye niha bû ne wisa. Hîn bawer nedikirin. Bawer nedikirin. Yanî ev hestekê pir cuda bû ê ji wê rojê heta roja îro dema ku em temaşe dikin xebateke pir zêde hat meşandin. Ha ev xebat bi çi awayî bû? Bi fedekariya van hevalên ku niha li pişt me bûn. Heta ku. Behsa zindî kir nebû lê tê bîra me 2012 dema ez dihatim Qamişlo berê her roja înê meş hebûn. Milet meş dikirin ji bo guhertina ku çêbibe. Îca wê çaxê di riya Skypeê de me iPad bi gel min hebû bi înternetê cara yekem yan hî me zindî dest pê nekiribû min meş zindî da hevalê me Ejder li Brukselê bername hebû û wê heyecanê de geh min da ser meşê geh ez diaxivîm geh min da ser wan min bawer nekir yanî çunkî me berê heta kasê dişand dem dixwest heta di wê kêliya ku min dikişand dostim dihat dixwest silav bike ez ji wan bêjim zindî yê li vir nizanin zindî yanî mesela live yan mubaşer bi erebî tê kirin dixwestin dile silav bikim filan piştî qediya me got rewş bi vî rengî yanî Yanî ca çawa ger ku tu di riya Skypeê de tiştek biweşînî di alî meşa gel, keda gel, sekna gel çawa ku bikî astekê ca tu zindî biweşînî ca erdek ji erd heta ezman ew qas pêşketin û ew qas guhertinekî di alî xebatê ku hatî kirin di vê minasebê de min xwest ez Belê, belê ji xwe me got yanî ev em tenê behsa mînakekên weşana zindî ya ku Ronahî TV weke gihandina rastiyan dengê şoreşê ji bo raya giştî bû derket ji ber ku tê bîra me yanî înternet ew qasî lewaz bû heta em bêjin te dîmenek dişand bi saetan te divê li ber kompîtera van canan radiwesta digihişt notê dîsa înternet qut dibû vedigeriya sefrê de careke din dest pê dikir yanî kezebreşî bû lê ema dîsa jî bendewariyek û hêvî û daxwazekî pir zêde hebû. Yani ev yek di hemû hevalê me yên ku hem hevalê me yên şehîd bûn û hem jî hevalê me yên di wê qonaxê de di rûyê hemûyan de xuya dikir. Ev dihişt ku zehmetiya ku pêk dihêt were ji bîr kirin yan jî em bêjin kes bi teaba ku didît nedihesiya. Serdar wê demê eşq hebû, eşqa karkirinê mirov dikare bibêje niha jî heye. Lê eşqa wê demê ya karkirinê pir zêde bû. Yanî daxwazê vê şoreşê dona pişt pir zêde bû, pir. Niha çawa bû ji bo tiştekî bi Cumhur dikare bêje her tiştek di nava guhertin û veguhertinekê de bû belkî ew xwestek e. Ew rastiyek e ama li aliyekê din dema mirov temaşe dike taybetmendiyekê bi vî awayî heye. Dema guhertinê mirov di tiştekê de bibîne dibe ku aliyek ê wê ku mirovan bixe nava coş û heyecanê hebe lê dema di gelek aliyan de be êdî xwe dibêje xwe kontrolkirin ew hinekî zehmet dibe. Yanî hevalekî me yê nûçegihan an jî hevalekî ku me weke nûçegihan şandibû dema ku dîmen danî yanî li wir dema ku ji aliyê gel ve dihate dîtin û dihat bi xwe şaş dima. Yanî taybetmendiyeke em bijîn rêzdariyek ew qîmetekî wisa dihate nîşan raberkirin heta niha jî wisa ne. Yanî bi xwe êdî şaş diman ji ber ku bi xwe dizanin ku ne rojnamevan e. Yanî ema çi tişteke ku tê xwestin û di vê qonaxê de divê bike di ferqa wê yekê de bû. Ji ber wê yekê heta ez dikarim bêjim yanî her destpêkê em ê gelekê li ser vê yekê biaxivin. Lê Ronahî TV em bêjin di Rojavayê Kurdistanê de bû zanîngeha ragihandinê. Yanî hemû ger ku em niha jî temaşe bikin di hemû dezgehên ragihandinê yên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêk hatine de Sedê sed. Yani hem ronahî de xebitîn û he an jî em bijîn hêviya xwe di Ronahî TV de ji xebatên ku Ronahî TV dayîne fêr bûye û bi vê awayî dest bi xebata çapemeniyê kiriye. Yanî mirov dikare bêje yanî ezmûnên xwe dema demê de tecrûbeyê xwe hemû tişt belav kiriye yanî bûye zanîngehekê. Ronahî TV bingehekê çapemeniyê li Rojavayê Kurdistanê ya dîtbarî de ava kirin. Her çiqasî em dibêjin ya rojname beriya niha jî li Bakur Rojhilatê Sûrî bi awayekê dizî û veşartî çiqasî be xebatekî çapemeniya nivîskê hebe jî lê di aliyê dîtbarî de ez dikarim bêjim çawa yekemîn televîzyona li ser xaka Kurdistanê ya ku li bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ye di heman demê de yekemîn televîzyona ku weke rola zanîngeha ragihandinê ji bo hem Bakur Rojhilatê Sûrî û hem jî ji bo niha herêmên ku bi taybet yên ji aliyên Hêzên Sûriya Demokratîk QSD, YPG û YPJ wan ve hatiye rizgarkirin jî daye meşandin. Belê. Ez dixwazim ji hevalê Şerî bipirsim. Demekê dirêj e tu jî karê ragihandinê birêve dibî. Di Ronahî TV de jî de gelek bername çêkirin. Yek danasîna çand dema mirov dibêje. Ji gundekê bigir, ji kolanekê, ji taxekê, ji malekê, ji gotinekê bigir. Yanî hesteke çawa bi te de dete avakirin. Tu bi xwe guhertineke çawa dibînî? Em me ji hemû temaşevanê xwe re me got danzdeh sal. Çi tiştên ku hatine jiyîn, bêguman mirov nikare bibîne bi gotinekê, du gotinan jî bernameyekê bîne ser ziman. Te jî gelek hewl da tiştên dîrokî bînî ser ziman û bi bernameyên xwe. Em hinekê dixwazin ji gotinê te bigirin belê. Bi rastî jî em dibêjin sala dew didiyê 12 sal ne bi Efrînê em dibin dew dide. Pîroz bê li ji ber ku ev Ronahî TV dengê vê civakê ye. Dengê gel e. Spasîk herî mezin ez dikim ji ber ku destpêkê yek jî ez jî bûm di Rojavayê Kurdistanê me dest bi karê ragihandinê kir. Mamosta Cemalê Tîrêj bû, Husên Şîbî bû û hin heval me din jî hebû. Ji hevalê Binyad wê demê ew hevalê Ejder ew li xwe derve bûn. Bi rastî jî dema em derbasî nav gel bûn, milet bi hesreta çirakî bû. Ew çira jî kî çi bû? Ronahî TV bû. Bi rastî jî em li benda çirakê bûn. Ji ber wê jî ji xwe tecrübeyê me em bêjin televîzyona tune bû. Em li hêviyê tiştekî ji bo Rojavayê Kurdistanê çêbê. Cara yekemîn gotin hevalekî me bû navê wî Mihemed bû. Endamê Koma Agirî bû. Got televîzyonekê li vir Rojavayê Kurdistanê çêbê dikanibê hunermenda em bêjin em bêjin ê rewşenbîra helbestvana dikanê hinekî wan topî hevdu bikê der ji ber ku televîzyonekê ji vir çêbê. Min got ya Mihemed tu çi dibêjê em li ku ne televîzyon li ku ye rastî jî xewinek bû yanê ji bo me yanê em li Rojavayê Kurdistanê. Got çima? Ya min got em rojane hunermendekî me stranekî Kurdî dibêjê roja din em bêjin di zîndanê de ye. Gelek hevalê me hunermend stran digotin diketin zîndanê. Tê bîra min 2008 me klîpek çêdikir hema dewlet bi ser me dihat got hûn çi dikin? Hema ji bo roj TV em kar dikin. Me got ne wala stranekî folklorê em çêdikin. Yani ji ber wê yani me nikanî tişkî bi Kurdî bigotan. Yani em bêjin me dema em bêjin berê şoreşê me bername çêdikirin bi hunermendan re me bi dizi çêdikirin. Wê demê de CD hebûn. Carna televîzyon din hebûn yani me bi dizi li Helebê bajarê Helebê çêdikirin. Lê ema dest bi Ronahî TV bû em pê hesîn hunermend û em bêjin miletê me Hemî alîkariya me kirin. Ji ber wê em dibêjin li ser niha ekrana Ronahî TV de spasiya miletê me dikim. Kemirê me tune bû, erebê me tune bû, wallah perê me jî tune bû. Her tiştî me tune bû lê ema gel li pişt me hebû. Gelê me bi rastî jî ji Dêrîkê de bigir heya Kobanê, heya Efrînê, heya Helebê, heya Şamê Kurdê me li ku bûn. Yanî em pê dihesiyan hemî kemîre ê me ne. Yani wan bi xwe pişniyar dike. Digotin em ê ka çi ba pêwîst dike. Kemirvanekî yani rastî jî begê me naşî nedikir. Hema tev kemîra xwe dat got ez alîkarî we bikim çi lazim e. Belkî bi sala jî em xebitî kemîra me jî tune bû, tiştê me jî tune bû. Ji ber wê jî çirak bû. Rastî jî ez dibêjim ji bo şoreşa Rojavayê Yani şo me destpêkê de me got bi kêm derfetiyan hatiye destpêkirin. Gelek rastî jî zehmetiye bû. Tê bîra min ez û hevalekî xwe Nûrdîn Îsmaîl em ê biçiyana cîkî pere me re tune bûn. Rastî jî bêjim anê. Em ê herin heqê kêriyê me re tune. Min got ka Nûrdîn em li ser rê bisekin ma ka kişna erebat em ê vê re herin. Em ê ji bo karê xwe bikin. Em sekinî wela yek hat pîkav hat. Ê tije pîşê ci tune, dawê de ci tune. Min got Nûrdîn em çi bikin? Got ka em xwe pê ve girê din. Ew bisekinin. Me xwe bê rengî Me xwe digot gunda, bi rastî jî me dixwest ênekî ji tenê ji bo civaka xwe. Em çi xwe diwestîn jî lê ema me li civakê dinarî ew rihê cem civakê. Dema çawa va fîrê me kal û pîrê me em digihand ba em hemîz dikirin hema. Keç û xortê me em hemîz dikirin. Bi rastî jî îro me me moralek zêde zêde digirt ji ber wê rastî jî ez dibêjim ji ber wê dibim keda hemû miletê me di Ronahî TV de ye. Ne tenê em bêjin wek xebatkar Hemû miletê me keda wan di Ronahî TV de. Ji ber ku ê xwediyê kemîre, ê xwediyê erebe bû, ê malê xwe ji me re vekirin, ê xwarin didan me, ê cih didan me, ê destpêkê dewlet jî hebû. Ji xwe carekî ez û mamoste Cemalê Tîrêj li Helebê me bername çêdikir, li vir kerebe xwe dibe em ji wir re dibiçûn cîkî din, ji vir diçûn cîkî din heya me bernamek çêdikir. Dewletê saet û du hêvarê em girtin ku çi dikin? Wala me got em kemîrvanê daweta ne. Yani vê rengî bû me me karê xwe dikir. Li ema niha jî em dinarin Ronahî TV gihîştî astekî herî bilind. Yani wek ez jî wek xebatkarekî 8 sal di Ronahî TV de mam. Ez niha di Rojava TV dixebitim. Li ema rihê min hîne hestê min Ronahî TV yani rastî jî belkî gelek temaşevan jî her kes bi nas dike vê tiştî zaniyanê. Yani tu dibêjî îhtimal yani ev ji ked û xebatê ye ji ber ku mirov gelek ked bide xebat bi rê ve bibe Yani mirov li ku derê kar bike bêguman ji bo mirov hinekê cuda dibe. Yani giştî taybet di şoreşa Rojava de. Bi rastî jî kesayetên me got yani spasiya wan dikim. Yekemîn bername bi me re kişand Can Kirat bû. Ê kemirvana em bêjin ê montacî her kesî spasiya wan yek û yek dikim. Ji ber ku aniha belkî ne me re kar dikin lê her cîkî de gerek me re navê wan bêjê spasiya wan bikim yanê. Kedek wan jî mezin ji bo Ronahî TV heye yanê. Belê ev heye na ku dema dibêjin nasnameyek heye yani nasnameyeke çawa şoreşa Rojava gelek guhertin çêkirin û hemû jî bi rêka televîzyoneke bi dîmen bi dîtbarî ku ev bi cîhanê hate danasin binêrine we divê mirovî ne çawa şîrove bike. Ez ez dixwazim bo birîtiskî bêjim ana behsa gel kir lê bi rastî jî anha dema ku çûna me di nav gel de çêdibû heger ji bo meselen tu bernama çêke yan ji bo karekî dîn çêbikira Wê hestê gel û wê nêzikbûna gel û hezkirina gel di eynî demê de ew hestê gel hevalê me yê rojnamevan hebû gibarê wan zêdetir dikir. Ê wê yanî naskirina wê hestî ku anan bijin berdewam dike bar girantir dikir. Yana ji bo wê anha em behsa pêvajoyê ku ez bikim mesela dewleta Tirk çawa hewl da meselê me TV me TV Medya TV û Roj TV girt di 2016 hevda de Bo Roj TV û her wisa ji bo Stêrk TV û medya xeber jî wisa kir. Lê bi helwestê gelê me li Ewropa û xebatê dewrmasî hat kirin û di alî xebatê me yê giştî ê ronahî ku di alî sendîqeyên ê çapemeniyê ku me serî li wan dan û hemlakî mezin hat kirin wan jî rastî helwestê wan gotin Roj Ronahî TV li gor pîvanê navnetewî dike hemû hewldanên dewleta Tirk têk çû. Ji bo wê li ser axaftinê hevalê me Şerîf. Belê em ê careke din biçin cem hevala me Berfîn. Belê hevalê me dibêjin gelek me dosyayek amade kiriye. Em destpêkê dosyaya xwe ya duyemîn bidin em ê careke din vegerin. Û serkeftin ji we re û serkeftin ji miletê me re serê xwe me ji we qebûl bi. Xwedê karê wan baş e. Hek kêmayek mero hebe jî yanî ne em îmkaniyatê me hîna em şîk nebûn ne wilo yê. Hawirdora me dijminê me ne. Em miletê hev dijminê hev in. Bana layê xwe. Em ji hev dûr nakin. Tenê mesela ke Cegerxwîn hebû digot heta em nebin yek em ê herin yek bi yek. Layê min ma anaka dora me dijminê me pir in. Em recayê ji we jî dikin, recayê ji gişa jî dikin. Elhemdulillah serkeftin ji we re. Xwedê em bi gelkî baş in. Saya wiha wê mal û xanî jî çûbûna, wê hemû dê çûbûna ya. Ca Xwedê me bi qurbana we kir û bi ser kevin înşallah bi cahê Xwedê Teala. Ronahî TV perçak îlamî ji ji gelek perçe îdara zatî nahiya îlamî textiye dike kar û xebata muesesatê îdarê ji alemê re û ji xelkê re dide xuyanîkirin. Em spasiya wê dikin, xebatkarê wê kar dikin ji dil û can, Xwedê qewetê bide wan û em meniya wan maç dikin. Saeta wê xweş be yanî kar û xebatiya wê baş e yanî te nas kir çawa û saeta kadrê wê gişa xweş be te nas kir em spasiya wan dikin. Hema ino kêmanî di her tiştî de heye te nas kir çawa yanî ino kêmasî hene bes ne ew kêmasî hene wilo gelkî mezin in yanî te nas kir çawa. Saeta wan xweş be spasiya wan dikim dikin yanî. Sala were em dibê înşaellah yanî ino ew kêmasiyanê wan jî yanî xelas be yanî karibin seyterê ser bikin wek mersela dibêjin te nas kir û saeta wan xweş be spasiya wan dikin. Salvegerê qenetê Rûnahî TV ye. Qenetekî pîroz dibînin wek gelên Efrîn û Şehbayê. Ji ber ku qenetê Rûnahî TV di Şoreşê Rojavayî Kurdistanê de hat vekirin. Yanî qenetekî pirî baş e. Ji ber ku me di xewn û xeyalê xwe de me bawer nedikir qenetek bi vî awayî ji gelên Kurd re were vekirin. Hemî dinya televîzyonê wan hebîn lê hema wekî gelê Kurd qenetê me tune bî û bi taybet jî ê gelên Rojava de Kurdên Rojava û bi hemî gelên tê de jiyan dike. Weke temaşevan weke milet yenî em salvegera damezrandina qeneta Ronahî TV em pîroz dikin. Li xwe weke gelê Kurd li tevahî gelên cîhanê em dibêjin yenî bernameyên wê jî pir xweş in ji bo ji bo me weke weke civak yenî em lê temaşe dikin em dixwazin hîn cihêreng bin yenî ji bilî bernameyên siyasî mînak bernameyên civakî derkevin bernameyên zaroka derkevin yanî bernameyên wê cihêreng bin wekî din em spas dikin û em salvegerê carekî din pîroz dikin. Qenatê Ronayî pir fêde li me kirî. Timî di nav me de ye, me bi tenê nêlê. Qenatek pir baş e, pir rind e. Yanî em jê razî ne. Yanî ne mazû tune bê, ne makîne tune bê bi meşê dîsa xwe digihînin me di nav me de ne. Yanî me bi tenê nêlin û em jî bi tenê nêlin û em di nav hev de ne û heta em çilpikek xwîn di me de heye em di pişt wan narin hew jî narin. Yanî pir rind in e. Yanî em ku de herin ku de ne em cakê se dikin îl nav me ne. Li qompê ne yanî li gundan e li çolê ne baran lêkê. Belê me got em carek din biçin cem hevala xwe rojnamevan Berfîn Hêzil ji ber ku ew niha di rê de ye. Dixwazim vê bipirsim zêde naxwazim wextê te jî bigirim. Şoreşa Rojava gelek guhertin çêkirin û di heman demê de wek şoreşa jin hate pênasekirin. Îtîfaqa gelên Kurd û Ereb, gelên herêmê hate gotin û Ronahî TV gelek guhertin çêkirin û di van guhertinan de hewl da dengê Bakur Rojhilatê Sûriyê, tevahî Sûriyê Vîna ji cîhanê re vebêje, Bi nêrîna te yanê divê meyzekirineke çawa çêbe? Ji ber ku me destpêkê got bi sedan xebatkarên xwe heye. Yanê hîn bêtir çi lazim e bi nêrîna we? Tiştekî ku mirov ji sifrê de dest pê bike û heya roja îro bîne piştê danzdeh salan? Belê. Belê, taybetmendiya Şoreşa Rojava ku nihakî dengvedana wî li cîhanê çêbûye, Ew e ku şoriş di nava şorişê de hewandiye. Her carekî bi şorişeke nû re di nav xwe de dibêjiya diwelidan. Yek ji wan şoreşan jî ragihandin bû. Yanî ne tenê Ronahî TV. Ronahî TV ye, ANHA ye û niha gelek berhemên dîn ên ragihandinê ye. Yek ji serkeftin û destkeftinên herî mezin ê şoreşa Rojava min gotî Ronahî TV ye. Û eger ev şoreş bi awayekî ewqasî xurt deng veda bi cîhanê, rol û mîsyona Ronahî TV bû. Eva yek ji rastiya ye ku nayê înkarkirin û cihê kêfxweşî û serbilindiyê ye ku niha ke bi hezaran xebatkarên wê ragihandinê hene. Yanî ev tiştekî pir muhim e lê tişta dî ku gelekî gelekî girîng e, Mixabin dijminê Kurdan ne wek dijminê ti kesî ye. Bê navber gelê Kurd di nava têkoşînekê de ne û hîna jî gelê Kurd bi qirkirinekê re rû bi rû ye. Ji ber wê yekê çi çiqas hewl dide sîstemekê ava bike, xwe bi cî bike, destkeftinên xwe saxlam bike û mezintir bike dijmin êriş dike. Ê ev jî carna dihêle ku em êdî wisa wisa binerin. Yanî mixabin em bi hinek beşa re îre sînordar dimînin. Tevî ku min got yanî xwedî tecrûbeyên gelek mezin in, bi sedan xebatkarê wê hene lê aliyên xwe yê kêm jî gerek em bibînin. Aliyê me yê kêm çi ye? Ew tişta ku destpêkê me dikir ku kolan bi kolan, mal bi mal, tax bi tax, cephe bi cephe Tevî hemik kêm yanî dibêje kêm derfetan em di wir de bûn me dest ji wir berdaye. Îşte gerek em vê bibînin. Wek xebatkar, wek rêvebirên televîzyonê vî alî bibînin. Yanî platformên azad bigerre ku gel nîqaşê xwe dikin, şevberkên dengbêjan bajar bi bajar, gelek tiştên dîn civakî û hunerî. Ku ev civak tevî ku her roj di şer de û bi şer re rû bi rû ye lê jiyanek heye ew jiyan her tim herikbar e. Ew ew coka ku dibêje ew ava û ev cok ber bi behrê ve diherike ye riya azadiyê vedike tevî heme êrişan dev ji vê jiyanê bernadê gerek ew wî alî ji bîr nekin. Di van demê dawî de ez dibêjim ev hatiye jibîrkirin gerek ev kêmasiya me bê. Ev rexnedayîna me ji bo temaşevanan, ji bo gelê me, ji bo her kesê ku bedel daye di vê şoreşê de rexnedayîna me bê. Di hinek aliyan de weke min gotî mirov carna noqsan dibe, kor dibe. Ez dibêjim em van aliyê xwe bibînin wê baş bibe. Çunkî vê civakê jî ew heq kiriye, me jî heq kiriye ku em bikaribin bi piralî Ji ber ku êdî bi rastî derfet zêde bûne di warê teknîkî de, bi rastî pêşketin pir zêde çêbûye di warê ragihandinê de, têgihiştineke bêhempa heye di warê ragihandinê de li Rojava. Plan û pêwîstiyên vê civakê gerek em wek bar li ser pişta xwe em bigirin. û em vî barî rakin bi serbilindî û pêk bînin vê gorava xwe. Ez dibêjim em divê em di vî alî de noksan mane, em di vî alî de rexne dayîna xwe li hemberî gelê xwe, li hemberî hemû civaka xwe bidin û di dema pêş de ew aliyê ku em kêm mane em baştir û xurtir bikin ji ber ku vî gelê ev heq kiriye û hemû xebatkarên Ronahî TV ev serkeftin heq kiriye. Bi rastî jî Ne wek ti televîzyona ye Ronahî TV. Ez bawer dikim ji bo her kesî wisa ye. Bi kedek pir mezin. Zarokekî ku nû welidî bû, nû hatibû dinê, bi çala bika piştre meşiya, piştre qêriya, piştre mezin bû û debû dengê hemû Rojava û Bakurê û Rojhilatê Sûriyê. Ev tiştekî pir girîng e yanî ev dibêje meşa azadiyê ku kirî Ev keda ku dayî heme hevalên ku tên dîtin û nayên dîtin, mirov bên keda wan pîroz bike, hevalên ku ji nav me bar kirî mirov bêje keda we li erdê nemaye û ev civak her şêwazê xweşbînî heq dike û gerek em vê heqê bidin we, ev jî mesûltiya me ye. Eger kêmasî me hebe jî em rexnedayîna xwe didin ji bo gelê xwe, ji bo civaka xwe. Û em soza ku em ê baştir kar bikin jî em ê dubare bikin. Belê gelekê spas dikim ji bo beşdarbûna we hevala min ya rojnamevan Bêrfîn Hêzil gelekê spas. Belê bes ev got ji me re yanî em rexnedayîna xwe em ê bidin bes ev jî hîn yanî tê dîtin yanî di şoreşa Rojava de bi rastî çi kêm maye yanî divê hîn bêtir çi were kirin taybet ji bo ragihandinê dixwazim bêjim destkeftî çêbûne yanî van destkeftiyan em dibînin yani divê hîn bêtir çi were kirin yani wek ragihandin divê çi were teyîsandin şer hat berxwedan hate teyîsandin behsa tekoşîna jinê hate kirin behsa îtîfaqê gelan hate kirin yani di her kêliyê de ronahî TV hebû ez vîna wek pesindayînekê nabêjim yani wekê ku wek ragihandin wek hevalên min yên rojnamevan wek xebatkar bi sedan me got bi sedan xebatkarên xwe divê binêrine we hîn yani çi were kirin. Niha rastiyek heye eger ku ev ast bi sedan dildar bi sedan endam bi sedan xebatkar ên vê ragihandinê hene Li gel wîna jî şoreşek heye. Eger ku em qiyasa wîna bikin niha em di pir aliya de kêm dimînin. Kêm mayîna wîna çi ye? Eger her koşeyekê di nava vê civakê de em xwe negihîninê, em êşa wîna, xemên wîna, keyfxweşiya wîna, xeyal û daxwazên wîna em ji neragihînin, civakek, şoreşek vê yekê nezane, ev kêmaniya ragihandinê ye. Li gel wîna jî eger jinek di nava pencên êşê de be, di nava pencên qirkirinê de be ku Rêber Apo dibêje ev civak di nava pencê qirkirinê, di nava wîna de jî jin di nava pencê qirkirinê de ye. Eger ku heya niha ragihandinê serî de jî Ronahî TV nekarîbe bibe bersiv jê re, dawî li vê êşê bîne, dawî li vê tundiyê bîne, ev kêmaniya ragihandinê ye. Heman demê wê çawa bibe? Çawa hevalê min Serdar got bûye zanîngehek ya ragihandinê, heman demê wê gerek bibe zanîngeha guhertin û veguhertina civakê jî. Ev heya astekê hatiye, heya astekê jî rolê xwe dileyîze, lê ji vîna de jî nebûyîna xwedî tecrûbeyeke ku mîraseke kevin ji Bakur Rojhilatê Sûriyê, ev hinekî aliyê wê kêm dimîne. Belê, hevalê min yê rejîsor Ez dixwazim vîna jî bibêjim Enes. Heman demê mesele em aliyên her keyfxweşî bibêjin, bêguman wê hinekî me ew bikin yanî me hinekî ji rastiyê dûr jî bixîne. Em dixwazin vîna jî bibêjin. Niha eger ku şoreşa Rojava ez dixwazim mînakekê bidim. Tu cara di yanî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de jinên Ereb di vê astê de nerabûne ser lingan. Jinê ji pêkhateyên cuda. Berî deh rojekê yan heftiyekê kombûna jinan a Zenûbiya em bibêjin, ji pêkhateyên Ereb em bibêjin, tevahî pêkhateyan derbarê felsefeya Rêber Apo de komxebatek li dar xistin û daxwaz kirin ku weşana zindî be. Ev weşana zindî gotin em dixwazin ev bibe rastî ji tevahî Sûriyê re ku jin bi şoreşê re çawa dikare deng vede. Yani ew xwe daxwaza wan bû bêguman. Belê. Çawa em dixwazin vîna jî bibêjin bi Ronahî TV çawa bû hêviyek ku her kes dixwaze xwe di vê yekê de bibîne. Her kes bixwaze ku zimanê wê, felsefa wî na, ramanê wî na were eşkerekirin. Em vîna de cana kêm dimînin. Em nikarin bibin yanî em nikarin xwe bigihînin her kesê ev aliyê kêm yê me Ronahî TV û yê ragihandinê ye. Yanî ya ku tu dibêjî di Bakur û Rojhilatê Sûrî de giştî Sûrî em nikarin xwe bigihîjin her kesê ema ev heye. Yanî nêrînên her kesê, gotinên her kesê. Bêguman Enes niha em nikarin xwe bigihînin herêmên dagirkirî. Çima? Ji ber heval Berfîn jî got êrîşekê êrîşên topyekîn niha li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene. Dewleta Tirk a dagirker li gel çeteyên xwe ji em bêjin ev şoreş hatiye avakirin heya niha bê navber êrîşê xwe dide meşandin. Ji sala 2018 bigire Efrîn, 2019 Serêkanî û Girê Spî her ku ev ragihandin xwe komî ser hevdu kirî, her ku civak xwe komî ser hevdu kirî êrîş tên. Niha rastiya ku li Efrînê û Serêkanî û Girê Spî tê qewimandin em nikarin zêde xwe bigihîninê. Çima? Ji ber ku dagirkeriya ku li wê derê tê meşandin destûr ji vê yekê re nade. Heman demê lê gelek leystûkên ku hey, gelek êrîşên li ser ragihandinê hey jî Ronahî TV bi rastiya hey eşkere kir. Ango cihê şanaziyê ye ku kesek bibêje agahiya rastî kîjan e wê Ronahî bide û berê xwe bide Ronahî TV. Nûçeya lezgîn ya rast kîjan e ku berê xwe bide Ronahî TV ev cihê şanaziyê ye. Ha divê mafê yanî yên ku di vê televîzyonê de ked dane, tebî giştî ji bo Bakur Rojhilatê Sûrî dibêjim, yên ku xebatên çapemenî kirine, gere ev maf neyê xwarin. Belê. Daxwaza jinekê ku dibêje ez azadiyê dixwazim hate gotin. Bajarek wêran bû hate gotin. Şervanê ku di çeperekê de bû çi xwest çi bêje ve hate gotin. Bi hezaran însan di van kolanan de daxwaza azadiyê kirin evana hate gotin. Ya ku ez dibêjim heval Berfîn got rexnê ku em tê de kêm mane. Yani rexnê wek yên ku dibêje ez rojnamevan an jî karê ragihandinê bi rê ve dibe. Yani divê hîn bêtir çi were kirin. Yani hem di Kurdistanê de hem di Bakur Rojhilatê Sûriyê de yani tişta ku kêm maye wek me rastiya wî neragihandiye çi heye binêrîna we? Me rastiya we neragihandiye ew tişt ew gotineke hinekê cudatir mirov dikare bi vî awayî pênase bike. Niha televîzyon her televîzyonekê li cîhanê tê damezrandin erkekê xwe ye, taybetmendiyekê xwe ye û polîtîkayekê xwe ye weşangeriyekê bi vî awayî heye. Lê dema ku mirov temaşeyê Ronahî TV'yê hevala me Berfîn got ya dijminekî me yê xedar heye. Yanî niha her televîzyonek dema dest bi weşangeriya xwe ya salane dike çi dike? Plansaziya xwe ya salekê destnîşan dike û li gorî wê yekê jî plansaziya ku daniye pêşiya xwe pêk tîne. Lê em temaşe dikin îro plansa em dikevin weşana nû îro hem di salvegera Ronahî TV de me dest bi weşana nû kir lê sibeyê çi bibe kes nizane. Ê dema ku rewşeke bi vî awî li pêşiya me çê dibe em wê demê ji ragandina bûyerên civakiyên ku di nava civakê de diqewime em kêm dimênin, em bêjin di aliyê hunerî de em kêm dimênin, di aliyê wêjeyê de em kêm dimênin. Ev Rexneyên ku tên kirin di aliyekê de dema ku di weşangeriyeke televîzyonekê de asta normal de mirov temaşe bike dibe. Lê li aliyekê de dema ku em temaşe dikin. Yani wek ku erkê ragihandinê wisa rast e. Lê wek televîzyona şoreşê ew yanî ev di cihê xwe de ye. Hewqas bedel hat dan ne? Hewqas xebat hat kirin. Projakê ku Rêber Apo pêşkêş kir ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku bibe nimûne, civînên ku li Esîtana û Cinêv çêbû tê çareserî nekir ji bo aloziya Sûriyê. Rê ev rêveberiya xweser ev modêla ku heye modêlek e. Em wek ragihandin me çi qesî karîbû vê modêla han bi tevayî gel bide ew kirin kêm ma hin xalê wê. Belê ji xwe Erê yani mabesta min dixwest yani vê Dijme temamîna civakê de nekariye em bidin ragihandin an jî vebêjin. Em vê yekê dikarin bi vî awayî guftûgo jî bikin. Yani niha Me gotî em bi xwe derdê xwe dibêjin. Em dibêjin kesên ku hatine li gel me hemû kesên ku dilxwazên gihandina agahiyan bûn. Ê niha ji kesekê ku di vê çarçoveyê de dilxwazê guhandina agahiyan be çi qasî de dikarî di aliyê rojnamevaniyê de jê bixwazî ku tişta ku tê xwestin pêk bîne. Ha lewaziya me di vê aliyê de çêbû. Ê dema ku em di aliyekê rojnamevanan çê dikin û li aliyeke din jî bi hewl didin bi şoreşê re bigirin, hewl didin ku dengê şoreşê bigirin, a dûr de lewazî derdikeve. A ji bo vê yekê jî wek hevala min Berfîn got yanî em rexnedayîna xwe din ku em daxwazên gel di hinek aliyan de em kêm dibênin. Yan jî em bêjin rastiya ku hey di gihandina wiya de em hinekê lewaz dimînin, nikarin bi awayekî hîn sadetir em ji raya giştî re ji raya giştî re rakin. Bi taybetî ez dixwazim di vê çarçoveyê de mînaka wê yekê bidim. Dema ku cara yekemîn komîn hatin ragihandin, komîn çi ye kesekê nedizanî. Mana bi vî awayî bû. Yanî di aliyekê de em weke ragihandin me xwe ji nû ve çêdikir yanî em ji xebatên ragihandinê ku bi vê çi awayî be li aliyekê din di rêveberiya xweser û pêngavê ku dihatin avêtin û gavên ku dixwest ku êdî civak li gorî wê bimeşe ew ji me hewl dida ku em hem fêm bikin û hem jî bidin fêmkirin. Ê dema ku me ev dikir di gelek aliyan de zehmetî derketin. Bes ev heye. Caran çawa dibe te dît siyasetê em ê jî ragandinê televîzyona jî tê gewarî. Niha mesela weke Ronahî TV piraniyek xwe aktuel e. Ji ber wê tiştên civakî xwe jê derxist. Ji ber wê ew jî sedemeke heye. Niha dema Ronahî TV destpêkê çawa çêbû? Weke niha heval Berfîn jî got yanê stranê em ê jî bernameyê zarok hebû, dengbêjî hebû, ji xwe bername Ax Welat hebû, bernameyê din hebû. Gelek bername hebû nav civakê de bû. Ji ber ku em bêjin piştî şerê Serêkaniyê hinekî bû aktuel. Yanî ji ber wê jî hinekî sedemek bû ji nav civakê jî hinekî derket. Piraniyê bû siyasî aktuel der. Ji xwe deverê mesela em bêjin wek Serêkaniyê, wek Efrînê, Girê Spî jî niha ne dest me dane. Ji ber wê ew jî lê ema derên din jî wek em bêjin berê em bêjin herêmên biçûk bûn. Mesela çi çêdibû her kes zanî. Mesela em bêjin niha Heya Dêrezorê, heya Tabqa, heya Reqayê, heya Minbicê ew jî yanî barê ronahî TV ne giran kiriye. Em bêjin ji xwe miletê me niha em bêjin ji xwe belkî têkilî me gelek em bêjin ji miletê Efrîn re heye. Demê niha kesiyetên li Efrîn mane ji xwe nikarin derketana têkilî me gelek ban re heye. Ew bi xwe heyna ronahî TV dişopînin. Di nav zulma çeta de ne, di bin ala Tirkiye û çeta de ne lê em heya niha rastiyê xwe ji ronahî TV digirin yanî ew jî heye yarê. Te zanî? Ji ber ku têkilî min van heye, zanin çi çê dibe ew jî zanin. Ji ber ku dibêje cîranê me ji ber ku ew bûne çete. Em nikarin piraniya bikin, em deng hinekî kêm dikin, hinekî ew dikin, lê dîsa em Ronahî TV dişopînin. Tu zanî demekê dema em bêjin DAIŞ di Reqayê de carekê piştî em bêjin Reqayê hat rizgarkirin yekî ji ji wir dî hunermend bû. Got bawer bike DAIŞ zilma li ser me dike, rojane çavê me li Ronahî TV bû. Ka Ronahî TV em bêjin qesedê daxênê bidê, ecê êrişî wir bike, ecê bi wan rizgar bike. Yani meheto çi ye? Her kesî çavê xwe li Ronahî TV ye. Lê ema em bêjin tiştê jî ji nav civakê dûr ket yanê bernameyên civakî yanê. Ew ji ber wê sedem bû. Tenê mesela civakî nîne biborî min zane aniha dema wextê Kobanî ne jimar kêm bû tê bîra min me bername çêdikir heta sibê tê bîra min heta saet 4:45 deqê sibê ji ber milet Li kolana bû. Seranserê balafirgeha stasyonê trêna li cada milet li kolana bû, li bakur jî li Pirsûs milet şipiya bû ew bû û berxwedan hebûne. Belê, ji xwe em li wir bûne, em jî li wir bûne. Baş e, ê ev jimarê kêm mecbûr e, yanî got tu bibe dengê şoreşê tu mecbûr e bê hesab bike. Ana jimar zêde bûye ne, îmkan pir bûye, teknîk zêde bûye çi manayê kirin. Yanî mesela me ge em kesê hevalên kevnî xwedî tecrîbe Madem ge me got mesele Roj TV bû akademî ji bo me, ana Ronahî jî bûye akademî ji bo gelê me. Hew qas ana jimar bi seda xebatkarê me hene. Em çima wan amade nekin? Yanî ew kesana teşwîqa ku hebû di alî wan de, em wê teşwîqê, mesela eleqedarbûnê, amadekariya wan nagîn wê asta ku karibin wê wê erkê rabin. Qad fire bûyî. Berê bêjin sê kanton bûn derbarê wê de xebata hat kirin stûdyê me li Kobanê, li Efrîn, li Qamişlo hat çêkirin pêşket. Ana îro roj seranserê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê îro di bandora şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriye li Swêda ber bi çav e belav dibe dinya alem îro fikr û ramanên Rêber Apo dibînin ser piyê. Yanî di vir de em Got erka me bir de hevalê me got gel me em çima wan nagîn wê asta got karibin nûçeyê baş çêkin mesela civakî tenê têrê nake dema got tu meselê bernameyê siyasî çêk yan aktuel çêk yan jî nûça çêk û tu heqê wê bidê dema tu montacî be got got tu bê dîmenê herî rêk û pêk tu amade bike tu çê bike bandor dike got tu bi lez û bez çê bike. Mebesta min di wî alî de ku gerek em vê yekê jî bibînin. Gelek mezin bê kirin di alî Em vê yekê jî bibînin. Niha rastiyek heye. Em şoreşekî ku di aliyê ziman de me li Bakur Rojhilatê Sûriyê me şoreşek da çêkirin. Di nava van deh salan de nifşê ku nû rabû ancax bikaribe fêrî zimanê Kurdî bû. Em vê rastiyê jî bibînin. Ango nifşekê ku ne karî ji sîstema berê ji dibistana berê ne jî ji ya Kurdî tam de sûdê tam bigire. Ev nifşê ku rabûyî nifşekî ciwan e. Ev nifşê ciwan jî bi hemû awayê xwe ji vê civakbûyîna xwe qut e. Ji ber sîstema teknîk em bêjin, ji ber rê û rêbazên cuda bala wî na ser kar zêdetir ji ber lêgerînê wana cuda ne. Lêgerînê cuda cudayê ciwanan hene û dema ku ev ciwanên ku di nava ragihandinê de kar dikin eger ku ne xwedî zanîst je ne zanîst be jî heman demê nexwenda be, tecrûbeyekê wî na jî nebe, bêguman wê gazindê gel hebe. Lê ev jî rastiyek e ku daxwaz û xwestekên ku niha pêş dikevin li heman demê lêgerîna ku pêş dikeve sal dixwe. Ev bandor li ser kar dike. Mirov gerek ji xwe ji xwe ber nebîne vê yekê. Ev şoreş heman demê bandor li ser kar dike lê. Tevî hemû tiştî jî, tevî hemû nebesiyan jî gerek em bibînin gavên pir gavên pir mezin hatin avêtin. Tevî hemû nebesiyên xwe ku gelê me jî ewqas gazinda dike. Ji ber ku em nikarin her tiştê wan pêşwazî bikin, em nikarin hemû daxwazên wan pêşwazî bikin. Yani ku tu dibêjî rexneyên ku ji derve tên. Belê belê di nava hevpeyvîna dosyayê de gotinek hebû dayik dibêje Ronahî TV zêdetir bala xwe bide ciwana ji ber ciwan lêgerînê wana ji bo ew ê nîne ji bo pêşketinê nîne bila Ronahî TV bernameyên xweş çêke ji bo ku ciwana bikişîne xwe. Ev rexnê me yanî rexne li me tê kirin ev kêmaniyê me ne. Bes niha ev heye ya din hevala Berfîn dîsa behsa qirkirinê kir. Yanî em civakekê wekî Kurd tabî dibêjim. Yanî em di qirkirinekê de yanî çawa qirkirinek tê meşandin, rojane êrîş hene ku divê em xwe îspat bikin yan jî bi rastî ev heye yanî rastiya Kurd heye, rastiya herêmê heye, rastiya rastiya coğrafya erdnigarî heye ku divê ronahî tênekê gorîna tevgere binêrîne we. Welê ser di rast te dest pê bikim. Belê ji xwe belê ji xwe her di heman çarçoveyê de weke te jî anî ziman. Guhertin û veguherîn her tim pêwîstiyeke sereke ye. Ev ji bo ragihandinê jî yek ji xalên ku jêveneger e ku divê her dezgeheke ragihandinê li gorî pêşketinên ku pêk tên xwe ji bo yekê amade bike û biguhere. Ev rastiyek e. Lê ev guherîn li gorî çi astê pêk were? Mesela niha em dibêjin em qala xwe ya Ronayê TV dikin, em qala Rojavayê Kurdistanê dikin, em qala kesên ku hatine li gel xwe dikin. Ê tê bîra min dema ku me cara destpêkê xebatkar digirtin ji bo navenda nûçeyan ku em ê perwerde bikin, Hevokekî hatiban xwendin tune bû. Li Rojavayê Kurdistanê asta zimanê Kurdî di vê astê de bû. Dema li aliyekê din te temaşe dikir ha di aliyê teknîkî û di aliyê wêjeyî de ez dikarim bijim Rojavayê Kurdistanê pêşketinekê berbiçav hebû. Lê di aliyê em bijîn di aliyê ziman de, di aliyê wêj di aliyê xebatên ku tên kirin de û ji aliyekê din ve di aliyê rêvebirinê de pirsgirêkên sereke hebûn. Ê me got hem zehmetiyên ragihandinê pir zêde ne. Yani yek ji qada herî zêde ku hêz jê re divê yan ji em bijin eşq jê re divê ragihandin e. Li aliyekê te temaşe dikî rejîmê sîstemeke bi vî awayî daye avakirin ku civak ji ya zoriyê birave ji daxwazan na. Henî tenê ku em bêjin li pey xweşiyê bimeşe ji hebûna xwe, ji rastiyê, ji her tiştî bide aliyeke tenê ku em bêjin gotinek he dibêje bê Marê ku destê xwe li min nede bila salê jiyan bike. Yanî zîhniyetekî bi vî awayî dabû avakirin û bi tirs dabû avakirin. Ji ber wê yekê xebata ragihandinê ya ku mesela em bêjin li hemû zanîngehên ragihandinê de gotineke bi vî awayî heye. Her tişt tê fêrkirin ema got tenê tiştek nayê fêrkirin ew çi ye? Rojnamevanek dewama xwe tune ye. Saeta rojnamevanekê tune ye. Tu rojekê qut bibî ji agahiya te tiştekî Ew ew rastiyekê ê dema tu temaşe dikî zîhniyeteke ku hatiye çêkirin bi çi awayî ye ê ji vê yekê re pir lewaz dimîne. Ê ev yek dihêle ku di çapemeniya li Bakur Rojhilatê Sûriyê de jî bandoreke sereke li ser vê yekê bike û guherîn û veguherînên ku tên kirin me got em ji ku derê hatine ku lê ev guherîn gelo bi têrê dikir yan na? Yan ji em ger ku niha bi vê hêza xwe em vegerin di salên 2011 û destpêka 2012, 2013 an de gelo me wê xebatekê bi vê awayî daban meşandin? Na. Ê her ku diçe em tê digihêjin, asta me jî pêş dikeve, lê berdêla wê de jî em bijîn li gorî guhertinên ku pêk tê hêza me kêm dibe. Ez dixwazim minakê bêjim bes belê biborîn. Anha bi hukmê Ewropa gelek mêvanê me ku diçûn televîzyona Cezîrê û Erebiyê dibûn mêvanê televîzyona me jî didîtin meselen em bêjim wek beşê Erebiyê em pênc heval bûn du bulten hebû him jî du program hebû dipirsîn çend heb heval li vê bultenê kar dikin yan Dema min behsa jimar dikir matmayî diman. Heta yek rojnamevanek hebû televîzyona Almanî beşê erebî digot em bernameyekê çêdikin ji bo 20 deqe em 12 kes tê dixebitin. Mesele di alî fedakariyê de, di alî xweyî derketinê, di alî mesûliyetê di vî rengî bû. Yanî kesekî dema ku em bêjin montaj dikir du heba du bultena montaj dikir ana em bînin meselen bultenekî çar heb montaj dike her kes sê çar nûçe tên ser wî dîsa li gor asta ku meriv dixwaz nîne. Mesele çi yî di alî Xwe westandin di alî xwe êşandin di wir de ew nîne. Ji ber ku dema jimar zêde dibe herek hêvî bar davê ser ê din. Lê dema ku em bêjin rastiya ronahî dema em nas bikin bi tunebûna derfeta me em jî li Qamişlo tê bîra heval Şerîf tê bîra we jî. Ne ajans û ne televîzyon û ne hemû saziyê me yê dê ragihandinê tim wesîleyê me yê ji bo çûn û hatinê nebû. Em dihatin Hesekê bername çêdikin em çûn meselen Dêrikê wana me ê dosta erebê wan bi kar tanîn û dîsa bi wê eşq û wê coşa han kamîravan cê go di alî pozîsyon girtin di alî meselê diqetkirin deng filan ê ana meselen carna em kêmasiyê ku dibînin rast gelo tu deynî bê ku tu baş bizanibe bakuran tî te çî di alî mîkrofonên heta carna Hin dosya ji me re tên meselen hevalê pêşkêşvan ku bername yanî bi mêvanê xwe bernameyê çê dike nabêje meselen di alî cilê xwe yan di alî endamê xwe xwe dûz bike bike tenê meselen berdewam bike. Yanî di alî wan pîvanê rojnamevaniyê de ku insan xwe biwestîne hîn bêtir jî mana ronahî bizanibe. Yanî yanî mebesta min çi ronahî ne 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 saziyekî wisa meriv tenê bi ji wela televîzyoneke û bi vî rengî çêbû û gihîşt vî astê û çend kesa dest pê bû ana îro roj bi sada xebatkarê wî hene û qestê mesela bi rastî jî ev kedê ku pê hatî kirin îmkanê hatî kirin yê şoreşê ye yê gel e. A di wir di dema min lê mêze bikin rastî jî hemû tiştê ku di vê saziyê de milkê van hemû xebatkarê û hemû miletê. Ku wê çaxê mero nêzîk bibe ez bawer dikim em ê karibin bihêlin ew kêmasiyê ku pratîka me ye ku em bibin Gor daxwazê milet yan jî ew kêm tiştên ku kêm manin meriv karib bi lez û bez derbas bike gor qenaata min. Dixwazim vê bêjim ji hevalê Şerîf bipirsim. Însanek eger ku dema kolanê de çû yanî ji televîzyona Ronahî tî temaşe bike bi rastî ji bo çanda xwe, hebûna xwe, naskirina xwe heta ziman jî hevalan asta ziman jî got. Yanî binêrin te wê guhertinekî çawa li cem xwe şîrove bike. Me got danzdeh sal e tecrûbeyekê xwe çêbûye, danehevekê xwe çêbûye, çi tişta ku qewimî, bûyerên ku çêbû, rûdanên ku çêbûyî, lê ez vî tenê di milê şer de nabêjim. Bêguman di Bakur Rojhilatê Sûrî de gelek serkeftin çêbûn û gelek guhertin jî çêbûn. Lê wek dema ku însanekî Kurd dibêje ev rastiya min e, ez Kurd im, bipirsên çawa ji xwe bipirsin? Ev rastî jî tiştek te hînê vîra min dizanê. Ji xwe berê şoreşê Efrîn û Kobanê û Cizîrê ji hev qut bûn. Yanî dema yekî Efrînê yekî Cizîrê bata bi hev de ji ji devok hev de fêm nedikirin. Ya kê bi erebî bi hev re biaxivêne ya jî mitercimek ji we re lazim bû. Ronahî TV ev kir yek. Yanî ji Efrînê de heya Dêrikê a niha yekî Kobanê yekî Efrînê tê bi hev de zimanê hev de nas dike. Yekî Cizîr yekî Efrînê tê bi hev de zimanê hev de nas dike. Ev jî di riya çi re? Di riya Ronahî TV re. Rastî jî yanî. Çixwe em di nav civakê de ne. Piraniya hinek ji me re dibên tu Guçer e, hinek dibên tu ji Dêrîkê, hinek dibêjin tu ji Kobanê, hinek ji ber ku artiq hinkî zimanan nas dikin, milet hevdu nas dike. Ema berî wê bi rastî jî yekî wek ez xelkê Efrînê me, yekî Cizîrê Bata ba me ya em kê bi evrî bev re baxfiyene ya jî min tercumik lazim bû. Te zanî ev Ronahî TV ev civak rihê vê civakê kiriye. Me çi digot got bila wergervan were. Rastî jî gelek cara ev tişt derbas bû. Cara hevalê me Cizîrê digot ya Efrîn yekî Efrîn tê ba me Wela em jê fêm nakin. Li ema niha tu dinirê piştî 12 sal ev rigihandine çêbûye ev tişt nemayî. Niha her kes ziman hev di fêm dike, rihê hev di civakbûn. Mesela em bêjin wek ax welat gund gund em digerin. Rastî jî mala milet her kes hev di nas dike niha ne. Ev jî pêşketinekî gelekî mezin e. Ma kê bawer dike rojekê rigihandinekî me çêbibe têkeve nav miletê me, hunermendê me, siyasetmedarê me, em bêjin kesên rewşenbîrên me, cûtariyê me. Ma her tiştê me bi xelkê da nas kirin. Na pir cara ez cilê Efrînê xwe dikim, dibêje te yê Helebiyê li xwe kirine. Ma ji ber ku ev ê Kurdan e, nizanin. Ê Helebiyê ji me biriye, Şamliya ji me biriye. Em drama Sûriyê niha hemî cilûbergê me li xwe dikin. Ema milet vê nizanê. Lê ema niha piraniya asta milet çî bûye? Piraniya asta milet çî bûye? Milet xwe nas dike. Ma berê ji ku dizanîbû? Yanî yekî mesela ez jî bûm, heqa sal di 95 bi nav karê hunerê de dixebitîm, me nizanî. Mesela gelek tiştê me jî em ji civaka xwe fêr bûn. Kesayetê mesela hunermendkî me Elî Tucu hebû, rehma Xwedê lê bê. Carekê jê pirs kîn got ez zanabûna xwe ji ku girt? Wela min ji nav civakê girt. Însanekî nav civaka xwe de jî negerê zanabûna wî çênabe. Te çiqasa xwendibê, te çiqas em bêjin te çûbê zangehê jî ema însanekî nav civaka xwe negerîbê zanabûna wî jî çênabe. Nizanim civak bi çi difikirê. Ji ber wê jî gelek em bêjin pêşketin in Di nav civakê de jî çêbûn sedem em bêjin çi ye wek aniha ye wek em bêjin Ronahî TV rigandina me gelek em bêjin milet nêzî hev jî kir hanê. Xwe nas kir, dîroka xwe nas kir, çanda xwe nas kir. Gelek cara em diçûn gunda piştî bername de daha derket televîzyonê xelkê wê gundî digot ya wallah mamoste Şerîf heval Şerîf wallah me nizanî ev dîroka me hev e. Ma me berê we nizanî got na wallah me nizanî. Ji ber ku çi ye qutbûnek civakê jî ji hev de ye. Nifşê nû û nifşê kevn. Berê em bêjin di oda de rûdiniştin, berê însanên mezin hebûn, diaxifîn. Niha nifşek derket, qutbûnek çêbûye, ew jî qutbûnek çêbûye. Ji ber wê li kesayetên mezin nan û rê nane. Ji ber ku çi ye? Medya civakî pêş ketiye. Her kes înterneta wî bi destê wî daye. Ew jî sedemekê gelekê gavekê yanî dilê însan pêş nekeve nav civakê de. Qutbûnek ji nav civakê çêbûye. Lê dema tu bernamakê diçê nav civakê çêdikî, Ew jî xwe nas dike. Na bes ev heye di medya civakê de ku rastiya xwe ya kurd tev digere an bi rastî xwe dişibîne te tiştekî din heye ya girîng ev e an jî bikaranîna wê tiştekî cuda ye. Nexwe rojane em bêjin bername tên çêkirin di medya civakî de tên parvekirin. Eva eva jî heye. Yanî ez dixwazim meyla wêna yanî bêjim meyla wêna çawa yanî gor dîsa bi rêka zimanê xwe yanî zimanê xwe kurdî em jî kurmancî yan jî zimanê xwe çi dibe bila bi ferq nake. Yanî di ser medya civakî bi rastî gor wîna diçe an dîsa Ne li gor çanda xwe diçe. Ji xwe tu zanî niha bêjin teknîk gelek pêşketî. Niha berê her kes digot ez ji filan cî me, ya ji filan gundî me, ya ji filan eşîrê me. Niha teknîk gelek pêşketî. Dinya gî kirî odak. Tu di oda xwe de tu her kesî dibînî. Ji ber wê jî niha binir gelek tiştên pêş ketine lê ema gelek tiştên jî şûn ketine. Mînak em bêjim niha hunerê binir gelek huner şûn ketiye. Di nav Kurda de jî, nav Tirka de jî, nav Ereba de jî. Ji ber ku nifşên nû derketine, yani medya civakî em bêjin hin qenawat jî hene reklama wan dikin. Ji ber wê jî ew jî yani şerekî tê kirin yani. Yani ew jî tiştê bingeha însan a. Yani ji çima însan ji ber cil û bergê xwe fedî bike? Çima ji ber stranê xwe de fedî bike? Çima ji ber dîroka xwe fena fedî bike? Ama di dinêrê mesela em bêjin niha 2023 lê gelek tişt hene şûn ketine. Niha tu cadekê dimeşî te nikanî stranekê guhdar bikî. Lê ema berê te li kuma berxwedan tu guhdar dikir. Te berê Mihemed Şêxo guhdar dikir. Berê te Cemîl Hûro guhdar dikir. Yanî gelek hunermendên me hebûn dibistanek ji bûn ji bo şoreşa. Rastî jî gelek hunermendên me berê hebûn ema niha stranê niha guhdar bike tu nikanî guhdar bikî. Ev jî sedemekê me de civakî di vê rî de jî hinek xerabiyê jî dikenê. Belê yanî ma em vî pêk nayînin binêrîna we wek ragihandin. Yani em dibêjin em berxwedaniya jin, têkoşîna jin, dîroka jin jî, dîroka gelan jî û hata wek dîroka Kurd û yên gelên herêmê jî yani em vî belge dikin heya radeyeke em belge dikin. Em nabêjin em temamî vêna pêk tînin. Yanî niha tiştên ku yên ku cuda jî tên difikirandin heye. Yani niha em dengî çawa cudabûna me heye. Yani cudabûna me vaya ye. Em ne sîstemekî weke çawa ku yani erka me vaya em behsa civakê dikin, em behsa civakbûnê dikin. Ji bo em ê behsa gundekê bikin an jî em ê behsa cihekê cudatir bikin. Ya ku min xwest bêjin vaya ye. Yani niha êdî tevahî yani Kurd jî dibin gelên din jî dibin. Vêna şiyar bûye ku êdî her kes hebûna xwe bi çanda xwe bi rêka ragihandinê Temamî nas kiriye bi nêrîna we? Yanî li gorî nêrîna min asta ku tê xwestin na. Ji ber niha em heval Şerîf behsa medya civakî kir ango behsa sîstema kapîtalîst kir. Yanî çawa ku şerekê topyekin dide meşandin. Herî zêde niha şer li ser ciwana tê meşandin. Ji bo xistina ciwanan Ji bo ciwanan ji vê civaka xwe, ji dîroka xwe, ji kevneşopiyên xwe qut bike, hemû rê û rêbaz têne meşandin. Û aletê herî zêde ku ku bikaribe xwe bi vê yekê bigihîne ciwanan jî medya ye. Li hemberî wêna jî şerê şerekî ku em bêjin paradîgmaya Rêber Apo ye ku şoreşa Rojava xwe ser wêna da meşandin û heya niha ava jî kir heya roja îro jî. Bêguman kêmaniyê ku niha li vir de hate gotin, ji ber va kêmaniya me nekariye ku şerê ku pir tê xwestin, ew şerê ku bi dijwarî êrîşî ciwanan dike, êrîşî nirxê civakê dike, êrîşî dîroka civakê dike, me nekariye ji holê re bikine. Çima? Êrîş ne tenê di aliyê fîzîkî de, di aliyê dagirkeriyê de ser me tê meşandin. Di hemû alî de niha êrîşek li ser vê şoreşê tê meşandin. Êrîşek li ser ciwana tê meşandin, êrîşek li ser jina tê meşandin, êrîşek li ser hebûna jina û hebûna civakê tê meşandin. Ev ragihandin nekariye bibe bersiv tam wekî tê xwestin. Bûye bersiv, hewldana wê heye, têkoşîna wê heye, bes nekariye bibe bersiv. Kengê mirov dikare. Sebebê wê mirov dikare bibêje. Sedemê xwe çi? Lawaziyên me nin. Sedemê xwe lawaziyê me ne ji ber em yanî şerê me û şerê sîstema kapîtalîst em bibêjine yê ragihandinên dijber ku di niha di nava reqabetekê de ne em asta ragihandina rojava em bibêjine nekariye wana têk bibe. Niha sîstemek. Ez dixwazim vê bêjim di eksena vêna de Kurd nîv sedsala şer dikin. Yanî şer dikin, berxwedanî dikin bi her awayî di nava di nava çeperekê de ne. Enes niha meselen. Ana ana xebata ragihandinê di beşî xwe ne wisa. Mesela di alî meslekî di wek ku em bêjin tu bikîne astekê ku karibe wî karî ragihîne û di alî bîrdozî de. Heger di alî bîrdozî de jî em dibêjin mesela ana em rêveberiya xweser ne xeta sêyemîn em proja ku Rêber Ocalan, Rêber Apo pêşkêşî gelan kirî ji bo meselê modernîta kapitalîst bandora xwe pûç bike û modernîta demokratîk bi cî bikine. Heger rastî jî di alî bîrdozî de kesê rojnamevan negê wê asta han çi qeysî di alî meslekî di xurt bi nikaribe bi bersiv him ji bo meselê di alî ciwana ji va bandorê ku ser tê kirin xelas bike hem jî nikare ji bandorê meselê va êrîş û va hewldanê ku milet bide revandin, demografiya mentiqê biguherine, hewqa şerê ku psîkolojîk ku tê kirin bê kirin. Hem jî tiştên sereke li gor qenaeta min û va jî esas e. Ev proja han a ku hatî pêşkêşkirin proja Rêber Apo ye, Robert Ocalan ne. Ana îro roj dema ku em dibînin ku dinya alem dest bi pêngavekê kiriye ji bo azadiya fîzîkî ji bo Rêber Ocalan û çareserkirina pirsgirêka Kurd alî siyasî de. Eger ez wek rojnamevanekî di alî birdozî de nekim wê astan ku ez vê rastiyê nas bikim, lê ez dibînim kesên cîhanî ku ne Kurd in. Ji xwe em alî meseleyê rexnedana ku bêdan gelin kar meselen ku ew pê re bûn, wê çaxê em bêjin em ragihandin rastî heta çi derecê bûn bersiv ku em karibin meselen erka xwe pêk bînin. Belê ez dixwazim vê bêjim. Niha tu tu ragihandin bê bîrdozî nînin. Tu ragihandinên ser bi xwe ku dibêjin ez ser bi xwe ne bê alî jî nîne. Yanî ya tu bî ser fikrekê dimeşî. Ser fikrekê dimeşêne, ser bîrdoziyekê dimeşêne, rênîşanekê wana heye. Niha rênîşana ku em dibêjin rastî ye, paradîgma Rêber Apo ye, demokrasî ye, ekolojî ye û azadîxwaziya jin e. Sê eksenên esasî ku ragihandina Kurdan em bibêjin ya Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê jî vê paradîgmayê ji xwe re esas digirine. Ev jî bê çewisandina cihekê, bê ku em bêjin rastiya heyî veşêre derxistina hûlê ye. Eger ku em tevî va şaştî hemiya jî dibêjine, eger ku ev şoreş bê asta ku li ciwanên enternasyonal pêşengiya konferansa cîhanî ya sêyemîn bike ku sê roja dewam bike, bêguman ev ji ragihandina Bakur Rojhilatê Sûriyê ne qut e, ji ragihandina Kurd ne qut e. Ji bîrdoziya Rêber Apo ne qut e. Tu dibêjî rastiya li vir yanê fikrê Rêber Apo li cîhanê belav bûye her kes vêna jî yanê dipejirîne ev rastî çêbûye yanê hem beşdarbûna konferansê jî wisa be. Rastî heye û li ber çavan e û êdî her kes vîna jî dibîne. Çima? Ji ber fikrê Rêber Apo êdî cîhanî bûye. Ev ragihandin bû zimanê vê vê bîrdoziyê, bû zimanê vê ragihandinê ku bikaribe her tiştî eşkere bike. Belê, hevalê me yê Reîsûr li benda me ye. Belê, dosyayekê me yê din heye, em jî careke din berê xwe bidin, em ê vegerin. Heqeteke derdixe, qinake dorxê ye, yanî dorxê dew derdixe, qinake yanî mihterem e û gelê Kobanê yanî ber vê qinê dibe, cê tameşe dike, heqeteke, hêva mizgîneke, hêva tiştekî ye. Yanî qinake pir e şebab e, mihterem e. Vê qinê di halekî teware de, di halekî yanî em bêjin qeyserî de yanî em bêjin çêbû va qina. Ne haleke tebîî bû. Ehdasê Sûriyê dest pê kiribûn. Va qina di wê çaxê de çêbû. Ronahî dewrek xwe yê mezin pir lîst yanî mezin xwestin destpêka şerê ya terorê şerê DAIŞ em bên li herêma mentîqa me kesî nikanbû naskirin bida û xeyrî ronahî kadrê xwe dûm cebhê pêş bûn û gelek kadrê wan hane hêja jî şehîd ketin. Em serkeftinê ji karê we re dixwazin. Berî her tiştî danzdemîn vekirin û damezrandina qenala Ronahî em hemû xebatkarên Ronahî TV pîroz dikin. Her wiha li Rêber Apo, li şehîdên şoreşê, malbatên şehîda pîroz dikin. Bi rastî jî niha danzdeh sal bûn ev qenal. bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê de weşanê xwe pêşkêş dike, rastî û heqîqetê dişopîne. Wekî gelê Bakur Rojhilatî Sûriyê ya taybet gelê Kobanê wekî her kes jî zane yanî şoreşa nozdeh Tîrmehê 2012 li Kobanê dest pê kir û ji wê demê de hemû gelê Kobanê û hemû gelê herêmê her kes ji bo heqîqetê rastê ku bişopîne berî her tiştê ku demê xwe diçe ser robotê televîzyonê qenala Ronahî TV digere. Piştî wê jî di şerê ser bajarê Kobanê de êhanî ku qewimî mesen gelek weşan hebûn nerastî û heqî didane pêş. Lê mesen gelê Kobanî hanî ku dixwast berxwedanî û tekoşîna hane li vê derkê ji alî şervanên azadê YPK û YPJ de tê qewimandin. Demê ku dixwast rastî bigine berî xwe dida weşan Ronahî TV. Her wiha tenekê ne li vê derkê di hemû şer û êrîşên hane ser herêmên Kurda yan herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji alî çeteyên DAIŞ'ê yan alî dewleta Tirk yekemîn di şopandinê agahiya de qenalê Ronahî TV bûn. Ji bo vê yekê jî piştî danzdeh sala ji weşanê hêviya me ji hemû qenalên hane ê fedaî ku weşanê xwe li dinya alemê belav dikin. Di serî de xebatkarên Ronahî TV û qenala Ronahî TV mînak ji xwe re bigirin ji bo rastî û heqîqetê jî. Hêcayê gotinê careke dîn dubare yanî her kesekî ku di vê qenalê de bi rastî jî însanên tewî, fedekar, însanên welatparêz ê hane ku şev û roj bê navber wekî memûr xwe nabînin, wekî şorişger ku ji bo civaka xwe, ji bo welatê xwe rastî û heqîqetê ew jî hêcayê ku em çawa destpêkê de me pîroz kir, dawî de jî em silavekî ji wan re rê bikin. Belê nîqaşê me berdewam dikin. Me got yani 12 salan da rastî gelek tişt hene. Min got min xwe xwe destpêkê gotê gelek tişt hatine jiyîn û gelek guhertin çêbûne, gelek serkeftin çêbûne. Ez ê bi xwe xwe mînak bêjim belkî pişta derfet çênebe. Belkî niha Girê Spî hatiye dagirkirin. Lê li wir dema ala DAIŞ'ê hêdî hêdî dadixistin jenerator xirab bû. Saetekê pira mijûl bûn. Yanî gotin em ecele bikin em ala DAIŞ'ê daxînin. Em ê ya YPG'ê niha rakin. Saetekê bendîne jenerator naşixulin ku heya em alê daxînin. Yanî şervan dadixînin em jî li wir rojnamevan in. Em weşana zindî dikin. Piştê ku em bêjin ala YPG'ê li wir bilind bû. Me got la temam dilê me rehet bû va li vir yên ku Kurd bin, Ereb kî dibe bila bibe her kes di vî erdnigarî de dikare rehet bijî weke ku dîmenekî wisan çêbû. Niha ya ku ez dixwazim bêjim li Minbicê jî wisan bû di salên 2016 taybet ji bo jin dixwazim bêjim. Yanî ew jinên ku ew paçên reş ku dema avêtin agir pêxistin ew jî dîmenekî balkêş bû. Yanî wan wextan yanî van çar salên dawî bi rastî gelek guhertin çêbûn. Yanî êdî Şoreşa Rojava pir hate pênasekirin û wek şoreşa jin jî hate pênasekirin. Ev hemû bi rêka ragihandinê çêbûn. Yanî jin bi xwe tê ji vir şûnê xwe çawa pênase bike? Dema ku xwe pênase kir jî ji vir şûnde wê ragihandin wî çawa bide pênasekirin? Dixwazim vê destpêkê ji te bipirsim. Pişta biçim cem hevalên xwe yê din. Niha du mînakên ku herî zêde bandor li min jî kirî hebûn. Yek dema ku li Baxûzê li Dêrazûrê bû. Hebûn Umer nûçe pêşkêş dikir, Raperîn Elî di nava nûçeyên jin de mizgîniya serkeftina Qasedê û YPJ'ê da. Wê demê ew serkeftina tevahî jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê bû, serkeftina ragihandinê bû, serkeftina jinên ku pêşengî ji vê şoreşê re kirî ew bû. Li gel wîna jî li Reqayê di sala 2017 an de dema ku YPJ li ew dewara ku jin lê hatin darvekirin, jin lê hatin recimkirin, jinan serkeftina şoreşê da, serkeftina şoreşa jinê dan ku çawa DAIŞ têk birin, çawa zîhniyeta xelîfe ya dewleta Tirk a dagirker têk birin. Ev serkeftin. Heman demê wêneyên Rêber Apo li pişt YPJ'ê ku bi tabûran YPJ serkeftina vê yekê ragihandin. Bi rengê jinê heman demê bi dirûşmeyên serkeftinê ku yek jinê nemîne ku di destê çeteyên DAIŞ'ê de û dewleta Tirkiya dagirker de. Wê demê ev danîşandan ji hemû cîhanê re ragihand. Eger jin bibin yek dikare hemû hêza xwe derxîne holê û dikare hemû dijminên herî xedar ê herî hov jî. ku ser êrîşî ser nasnameya wê dike, ser hebûna wê dike, ser zimanê wê dike, ser fîzîka wê dike ji holê rabike. Ev da nîşandan, ragihandin bû rastiya vê yekê. Ev yek nîşandan. Hemû endamên jin jî ku di ragihandinê de bêguman kedekê mezin dan. Di çeperên herî pêş de têkoşîna vê yekê ragihandin. Dema ku YPJ li hemberî ew çeteyê hov ku digota bila şervanekê jin me nekujine, bila zilam me bikujine. Ev serkeftin bû aslında. Ev nîşaneya şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê bû ku bi felsefeya Rêber Apo çawa jin anî kîjan astê. Ji jina ku di bin wê çarşefa reş de anî asta ku jinek niha li cihê herî sereke di cîhanê de û em bibêjin di dewletê xwe wisa mezin bi nav dikin de li wê derê navnîşana xwe eşkere dikin, siyaseta xwe eşkere dikin, xeta xwe eşkere dikin û heman demê radigihînin ku wê konferansa jinan ya heman demê ya federalîst heman demê vîna eşkere bikine bêjin jin wê bi hebûna xwe tevahî êrîşên ku ser têne meşandin ji holê rabikine. Lê ev jî heye. Em me nekariye em hemû jinên cîhanê bi ragihandinê ji bin wan êşa derxînin, ji bin wan êrîşa derxînin. Bakur Rojhilatê Sûriye ve hate eşkerekirin. Li Siwêdayê dibêje xwîna Hevrîn Xelef li vê derê şîn dibe. Jinan pankartê wê radikin eve serkeftinek e. Heman demê nîşaneya wê ye ku li Şîliyê, li Amarîkayê, heman demê li Ewropayê bêjin jinên Kurd pêşenga me ye ku em xeta xwe eşkere bikin. Bêguman ev bi paradîgmaya Rêber Apo çêbû, ev ne kêm e. Keda 45 sala, 50 sala ya Rêber Apo ye ku hatî dayîn, sereke ji bo jinê hatê dayîn. Ev jî serkeftina ragihandinê ye heman demê. Ku em bibêjin Rêber Apo çawa ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê kariye gelekê şiyar bike ku ew gel bikaribe xeta sêyemîn, xeta Rêber Apo bişopîne. Belê. Ez dixwazim bêjim welê bila tiştek bêjim. Dikirim ki. Yani 2011 ve tim behsa aloziya Sûriyê tê kirin, tê kirin aloziya Sûrî û şar, qeyran, kuştin, talan, daxwazî, hêvî her tişt heye. Ev gelek senaryo hene û gelek tişt jî tên. Kî çi dixwaze jî diyar e, taybet di Sûriyê de. Bi nêrîna te hîn bêtir divê ragihandin bi aktîvbûna xwe an jî çi da kêm dimîne an jî Kurd bi gelên herêmê re çi dixwazin, tişta ku wek ragihandin kêm dimîne bi nêrîna we çi ye? Bi rastî te dî ana me behsa tiştê ku nehatî kirin û li hinek kir lê bêguman hewqas jimarê hevalê me yê xebatkar û hewqas saziyê me û hewqas karê ku hatî kirin rolekî mezin heye. Di keleka tiştê heval Noroz behs kir di aliyê jin û bandora berxwedana jin li ser pêkhatiyê dî jin û li ser jinê cîhanê bêguman min gava din behsa Kobanê berxwedana Kobanê jî kir ku çawa bi roja Kobanê ya cîhanî hat ragihandin rola ronahî dîsa jî sereke bû xurt bû gelek mijarê din ji bo meseleyek ya netewî û ji bo meseleyê di aliyê proja ji bo çareserkirina aloziya ya Sûriye. Hemû dewleta Tirk serî de û gelek dewletê ku dibêje em dostê Sûriyên Xwedê giravî ne rast dibêjin. Ew bi xwe jî dixwazin alozî berdewam bike. Lê belkî tê bîra we dema di hevdîtinekê ku Rêber Ocalan hat çêkirin got, Bera tenê hefteyekî bidin min ku ez karibim vê alozî çareser bikim di alî hêza pradîgma Rêbertî. Ya em xwe wek ragihandin em ê karibin bi çi rengî bibin bersivê vê pradîgma yan jî bersivê va daxwazê gel. Di hemû aliyê xwe de. Ez dixwazim li vir de axaftinek birêz Murat Qerelan bêjim endamê Rêveberiya ya pkk got dibêje şerê me bê bê parêzer e. Tenê ragihandina azad tenê behsa vî şerê dike. Şerekî rastî jî cîhanî şerê cîhanê sêyemîn tê meşandin. Dewleta Tirk gel NATO hemû çekên qedexekirî û hemû kiryarên hovane dijî gelê me pêk tîne. Dijî rêberê me pêk tîne û dijî van destkeftên me Bakur Rojhilat pêk tîne Bakur Rojhilatê Sûriye. Eda ji vir de di aliyê wek ragihandin de em wek rexnedanê xwe ji vir jî digerek bidin. Em bi çi rengî vê berxwedana ku tê kirin xwedî lê derkeve. Yanî YPG, YPJ qasa de û di eynî demê de HPG ku Belê bes care care rexne tên nima min xwest ez vê bêjim. Dibêjin ragihandin yan Ronahî TV çima wisa ye. Bes ya ku ez dibêjim vaya ye. Rastiya Kurdan bi xwe hinekî cuda ye. An jî şerê diqewimin, bûyerên ku çêdibin. Ew cuda ye. Ana min bêjin behsa Şerekî vî rengî tê kirin şerê qirkirinê ye. Berdewam dike komplo ser gelê Kurd be ew cuda bes em behsa ragihandinê dikin ku dikare bi çi rengî hêzê bide gel. Ana em behsa hewqas hewldanên dewleta Tirk berî demê dawî li serê li Dêrzorê gi fitneyê bik wek nimûne yan van êrîşê ku tehdîdê milet bide revandin milet bersiv da cihê xwe berneda. Yani ber bi çav e. Yani ku tu bêjî divê destkeftiyên xwe bibîne. Bêguman ji bo wê dema ragihandin bi vî rengî di aliyê va rastiya gel û berxwedana gel û tiştê ku ana pêk hatî bi vî gelî kiriye. Rê girtin li pêşiya kesê ku de ji welat biqere ciwan û têbet rê pêşiya girtina ku meselê guhertina demografîk û kiryarên dewleta Tirk a hovane a faşîst li Efrînê ku rojan hewqas destdirêjayê ser jin dik û ser erd û bin erd tê kirin meselê heta ana îro roj butçe li ser zeytûnê gelê Kurd Diku malê wan dizanî. Mebesta min tê çi ye? Di hemû aliyê daxwazê gel de ku em hîn bêtir asta xebatê xwe de çunke em navê nayê kirin ji ber ku rastek jî xebatekî tê kirin û em xwe jî îro me dest bi weşana nuh kir ji bo ser wan kêmasiyê ku heye hîn bêtir xebatê me xurt bibe em karin hîn bêtir bi erka xwe re bin. Lê di vir de mebesta min tê de ku em karin ji niha pê ve bêtir ji bo ku planên dewleta Tirk a dagirker vala dirxînin û him jî xwedî li van destkeftiya derkevin û xwedî li daxwazê gel û li rêberê xwe derkevin, gerek em hîn bêtir xwedî li van vê xebata xwe derkevin ku em karibin renghandina xwe ya azad û bi taybet jî bi pêşenga Ronahî TV kare bibe nimûna û pêşeng ji bo hemû saziyê me yê ragihandinê yê ku li Bakur Rojhilatê Sûriye û li Kurdistanê hene. Belê. Yanî ez dixwazim vê bipirsim hevalê Serdar. Di Bakur Rojhilatê Sûriyê de Bi rastî gelek qehremanî lehengî çêbûne, vêna di van salên dawîn de me dîtin, heya niha jî tê dîtin. Yanî bi pênûsa xwe dibe, bi kameraya xwe dibe. Yanî tiştên ku hîn nehatine vegotin bi nêrîna te çi heye? Yanî nehatine vegotin ya ku em dibêjin di rastiya şoreşê de. Yanî tiştên ku heqê wî nehatiye dayîn, dixwazim wî bêjim. Enes, ez dikarim wisa bêjim, yek ji taybetmendiyên me yên kurdan hene, pir mêrxwaz in, cengawer in, lê di xwe pênasekirinê de pir lewaz in. Ev taybetmendiyekê me Kurdan yên bi vî awayî heye. Mesela ev me ji destpêkê heta niha qal dikin ya berxwedaniyeke bê hempa li Bakur Rojhilatê Sûrî û bi taybet şervanên YPG, YPJ û Qesedê li dijî van çeteyên dijminî mirovahiyê din dan meşandin. Fermandarên ku bi awayekî mêrekî û sing bi sing li dijî van DAIŞ'ê şer dikirin, ê dema dihate xwe pênasekirinê de zehmetî didît. Ev raste rast bandor li me jî dikir. Li aliyeke din wek hevala me Newroz jî qala jin û di dema destpêkê de û guherinên ku pêk hatî. Ê dayikên me yanî xwîna xwe dane, canê xwe dane, her tiştê xwe dane. Ê di xwe pênasekirinê de, di daxwaza xwe gihandinê de lewaztî didîtin. Yanî ev yek raste rast bandor li me jî dikirin. Ê di xebatên çapemeniyê de dikirin. Lê ema tişta ku hişt ev berxwedanê êdî derbasî qonaxan bibe careke din jî ew bi xwe bûn. Hem em pêşxistin, hem xwe pêşxistin û hem jî civaka xwe parastin. Yanî bi vî awayî hinek dihat meşandin lê tişta ku ez dixwazim li vir bêjim di ji destpêkê heta niha yek ji xebata sereke ya ku hem di aliyê rêveberiyê de hem jî di aliyê paradîgmaya ku rêberê Rêber Apo pêşkêş kirî ew jî çi bû? Rêkxistin bûna civakê. Kî bi rêkxistin kiribe ew ê herî bihêz be. Ji ber vê yekê dema ku mirov temaşe dike ji destpêka şerê Li Sûrî û heta niha her tim Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî bal kişand ser vê yekê. Dibe ku heta niha em nezan hiştibin, dibe ku heta niha em perçiqandibin, em qir kiribin, komkujî li ser me pêk anîbin lê hêza herî sereke rêkxistinbûna me ye. Ji ber vê yekê li dijî hemû êrişan bi awayekî rêkxistinbûnê xwe dane meşandin. Rêkxistin xurtkirina rêkxistinbûna xwe hiştin ku êdî civak di gelek aliyan de xwe li ser lingan bigire. Ha Rola me di vê yekê de çi bû? Em lewaz man. Lewaziya me ji ber çi bû? Me got, qehreman in, mêrxwaz in, dayikên me kezeba xwe didin, her tiştê xwe didin, lê di xwepênasekirinê de lewazî, lewaziya wan hebû, ew lewaziya me jî hebû û ev jî bû sedema ku tişta ku dihat xwestin ji ya dihat dayîn kêmtir dima. Ê dema ku kêmtir dima, yanî bê guman rexne wê werin, yanî rexne di vê çarçoveyê de her tim hebûn. Lê Li aliyeke din dixwazim hinekî em qala vê yekê jî bikin ha Ronahî TV me got 12 sal derbas bûn. Ronahî TV xetek ya ji bo sêyemîn ku hişt rêveberên Bakur Rojhilatê Sûriyê êdî hilbijêrin û rêya rast nîşa civakê bikin. Yanî ez min destpêkê jî got ez careke din jî dibêjim Ronahî TV ev yek weke neçarî lê kir. Mesela em bêjin niha dema ku di destpêkê de ger ku em bêjin Ronahî TV neban Gelo wê li Bakur Rojhilatê Sûrî li Sûriyê qonaxeke bi çi awayî heban? Rewşeke bi çi awayî derketiban pêş? Gelo ev xeta ku Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê weke xeta sêyemîn dide pêş wê ev televîzyon, dezgehên çapemeniyên biyaniyên ku bingeha kapitalizmê jê re malovaniyê dikin û bihêz dikin wê wan qala Rêveberiya Xweser kiriban? Berxwedaniya şervanên YPG û YPJ'ê yên ku bi awayekî merdane yanî bi awayekî em bijîn rûmetane dihate meşandin wê van televîzyonan, wan dezgehan qal kiriban? Na wala qal nedikir. Ha, me tam dijberî wan tevî wan ev xebat hate meşandin. Li aliyekê me got asta zanistiya me kêm bû, li aliyekê mêrxasiyekê me pir zêde hebû lê di xwepênasekirinê de lewaz hebû, li aliyekê de em bijîn fedekar hebûn lê di aliyê pişeyî de lewazî hebûn û li hemberî vê yekê hemû jî em bijîn dewlet û sîstemên emperyalîst yên ku li dijî vê koma biçûk şer dikirin hebû. Yanî tevî wîna jî ser neketin. Tevî wîna ku em bibêjin şoreşa Rojava ji sala 2011 heya niha ew ku bi ser ketiye ev xet e, tevî ragihandina xwe ya nû, bêtecrûbebûyîna xwe ku nû mezin dibe, vê ragihandinê karî vê vê xeta sêyemîn eşkere bike. Newroz ez her vê yekê jî bêjim niha dema ku em temaşeyê êrişên hem yên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li Girê Spî, Serê Kaniyê, li Efrîn û her wiha Cerablus û herêmên din û ên DAIŞ'ê em dikin, di destpêkê de dema ku çeteyên DAIŞ'ê êrişî herêmekê dikirin mînak em bêjin Şengal, mînak em bêjin herêmên din yên li Sûriyê bi vî awayî koçberiyeke bi hezaran kes bê ku DAIŞ bibînin koçber dibûn û direviyan. Lê di êrişên dawiyê de yên ku mesela bêjin yên di heftê cotmehê de ku dewleta Tirk pêncê cotmehê dan pêkanîn li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî, di wan êrişan de me dît helwesta gel êdî xwedî zanist e. Dizanin ku ev êrişên ku pêk tên bi armanca koçberiyê ye, bi armanca derxistina aloziyan e, bi armanca derxistina tevliheviyan e. Ê di vê yekê de êdî em dibêjin ku ragihandina me bi awayeke kêm jî be karîbe êdî civakê îqna bike ev şerî ku û êrişên pêk tê ne ji bo partiyeke siyasî ye, ne ji bo kesekî ye lê ji bo ew fikrê ku hûn diparêzin ji bo wê yekê ye. Li herêmê çi diqewime dibînin dizanin. Erê di vir de ragihandina me me got ya jenê ji bo niha çi dezgehekê ragihandinê dema ku em dibêjin ya derbarê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de derbarê Hêzên Sûriya Demokratîk de Rêveberiya Xweser de agahiyekê dide wekî hevalê me Şerîf got ya got li Efrînê li bendêna ka Ronahî TV wê çi bêje. Ev rastparastina dayîna agahiyan ji bo me weke hêmana herî bingehîn bû. Ji ber wê yekê jî heta niha jî weke çavkaniya sereke ya dayîna agahiyên rast yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bûn sedema vê yekê çi ye ez wê bêjim. Niha hemû dezgehên ragihandinê me got xwedî îdeolojiyekê ne û polîtîkekê weşanî ya ku ji bo wan hatê diyarkirine û di vê çarçoveyê de reytîngên ku wê çiqasî qezenc bikin ji bo wan ya girîng e. Lê ji bo me Ronahî TV ti carî ev girîng nebû. Ji bo me Ronahî TV ya herî girîng rêkxistinbûna civakê û metirsiya êrişên ku li ser civakê bû. Û heman demê rastî ragihandin bû. Em bêjin berjewendiyekê madî ya ku di Ronahî TV de nebû, her kesê ku lê temaşe dike dizanin ku rastiya heyî wê bêje. Belê, ez dixwazim vê bipirsim hevalê Şerîf. Niha hevalê Serdar di nava xaptinê xwe de got, Yek, Kurd heya dawî qehreman e, leheng e. Belkî nekariye xwe temamî pênase bike lê xwe erzan nabîne bêguman ji xwe hele di vê saetê şûn de. Yanî ji bo naskirina xwe, ji bo çanda xwe hemû tiştê xwe dide. Yanî ya ku ji vir şûn de di milê xwe naskirin wek çand, wek çawa em bijin bawerî, wek rêya ku hilbijartî weke ku tu jê re bijî ev hebûna te yanî ev xwebûna te ye wek kurd, wek civak lê ez ji bo tenê ji bo kurdan nabêjim. Divê hîn bêtir rêka xwe de ça biherike biçe an jî bimeşe biçe? Bi rastî jî pirsek di jî xwe de ji bo çanda xwe însan niha tim ya dibêjim gelek ez nav milet digerim dibêjim tenê em bêjin cil û berg ne tenê yê hunermendan e ne tenê pêşkêşvanan e ji berg û cil berg ê hemû kesan e ereb dibe kurd dibe çerkes dibe ermen dibe her kes bi cil û bergê xwe tê naskirin. Bi rastî jî ev demeke ez xwe li ser vê tiştî kar dikim. Ez her kesekî dibînim, ez dibînim cilê te kurdî hene lê tune ne. Dibêjî wela tune ne. Ez dibînim çima? Sedema çi ye? Niha cara hunermenda dipirsim, dibêje dema wela sîstema behs û nizam çi û çi û çi yanî hebû. Ez dibêjim ev 12 sal em di şoreşê de ne. Va 12 sal ew gotina ji bîr nebû. Tu niha serbest jiyan dikî. Bi rastî jî dema ez tiştekî bêjim, ez çûm Bakurê Kurdistanê min bername çêkirin. Di wê demê de em bêjin dewleta Tirk nedişt em çêbike. Di wê demê de ez pê hesîm tema azadiyê li Rojavayê Kurdistanê heye. Bawer bike ez çûm Batmanê, ez çûm Hesenkêfê, ez çûm Diyarbekirê, çûm Mentiqa Hetayê heta Eletûnê navîn. Wê demê de ez û hevalê me ciwan xelkê Eletûnê navîn e, silavê me ji bo wî. Bi rastî jî çawa me kar dikir bi dize û dewletê nedişt em kar bikin. Ya min digot ciwan em li Rojavayê Kurdistanê em di azadiyê de ne law. Em pê nehesên bi azadiya xwe. Bi rastî jî ev tiştekî pir girîng e. Belkî niha em di nav de ne bi me normal bûye. Ema dema tu derdikevê cîkî din tu vedigerê tu bi wê tamê dihesê. Ji ber wê ez dibêjim miletê me lazim e ev 12 sal e em şoreş e. Em ne ne dest bi şoreşê me kirî. Her kes xwe nas bike, dîroka xwe nas bike, çanda xwe nas bike. Gelek cara em dinirin em kesayetê dawî de nas dikin Kurd derdikevê. Yaw ev kesekî navdar e, mesela em bêjin Ereb e ya jî Tirk e ya jî em bêjin kesayetên din e. Lê sedema ew lawazbûna çi min nedigot ez Kurd im e, ji ber ku rigihandina Kurdî tune bû. Lê em niha rigihandina Kurdî heye. Rastî jî weke hevalê binya dema em xurt bûm em lê temaşe dikir yanê. Yanê çawa em bêjin milet dihat û der her kes di mala de dicivî belkî wê taxê giştî di malekê de rigihandina Kurdî hebû. Yanî milet çawa dihat? Lê ema niha tu derbas kuja malê dibê televîzyona wê malê heye. Belkî şûna televîzyonekî qenatikê belkî bi deha qenatê me çêbûne. Rigihandinê me pêş ketine. Çand û nera me pêş ketiye. Lê ema lewazitîk heye. Ema wê lewaza çi ye? Lazim e her kes xwedî li çanda xwe derkevê. Çima niha şermeke herî şer ma em Kurd in e cû li bergê me tune ne. Sedem çi ye? Em bêjin wala rejîm nê lê. Ma rejîm çû derbas bû. Ev 12 sal em di şoreşê ne ne. Ji ber wê jî ez li ser ekrana Ronahî TV silav dikim miletê me hemû her kes me temaşe dike. Her kes xwedî li çanda xwe derkeve. Ji ber ku ev rojekê were wî nem xwe mihasebe bikin. Min bêje çima em dereng mane. Çawa zimanê kurdî pêş ket yekemîn dibistana kurdî weke Ronahî TV şopan di gundê Duruqleyê li Efrînê. Çawa di zanîngeha yekemîn 2015 li Efrînê çêbû Ronahî TV şopan li ema bi rastî jî hinekî ew lewastî jî di nav gel de heye. Yanî çawa bîr û bawerî xwe tam bi xwe nake wek kurd. Di zimanê xwe de, di çanda xwe de lazim e gerek em çi bikin. Yanî her kes xwe berpirsyar nabîne. Ji ber wê ne şerm e. Niha dijmin di mêjiyê me de çandî her tiştî me şerm e. Yani gerek tu kurdî xwe neke, gerek tu zimanê kurdî neaxivê. Ez li Helebê mezin bûm. Yani miletê me diçû Helebê te bineriya hema bi zimanekî erebî diaxivîn ya biyanî diaxivîn. Ji wana jî di wê demê dibe rewşenbîr. Çima yani ew bê bariya di nav mêjiyê me de ne çandî gerek tu tu ne tişt bê. Ya ku tu dibêjî bi rêka ragihandinê ser bîr û hiş û hafizeyê însan tê lîstandin divê civaka kurd jî vê mijarê de hişyar be. Gerek e û tişkî din jî niha gelek hevalê me behsê kirin ragihandin ne tenê em bêjin karekê tu tu muwezef bê rih e. Ew xwedî tu li gelê xwe derkevê. Tu zanî pir girîng e. Tu ne karekî din dikî ragihandin pir hesas e. Ji ber ku însanekî bi wijdan kar neke, nikane rivandinê jî bike. Armanca wî çi ye? Nikane xwe bi ser re gînê. Lazim însan herî destpêkê li ser milê rivandinê ye va. Wek rojnamevan xwedî xwe li vê ku civakê bîne. Ger xwedî xwe şoreşê nebîne, li ziman nebîne, li çanda xwe nebîne, ez bar dikim ew bê armanc e. Belê, em gelekî spasî we dikin. Şerîfa xwe welat, hevalê min yê hêja. Gelekî spas bo beşdarbûna te, hevalê Serdar. Gûyî gelekî spas hevalê min. Hevala Newroz Demar gelekî spas ji bo nirxandinê we jî. Heval Binyat Cizîrî gelekî spas dikim ji bo îşev, ji bo nirxandinê we, ji bo televîzyona me Ronahî TV, ji bo danzdeh salan çi çêbû, çi hate jiyankirin. Her wiha spasiya hevala xwe ya rojnamevan Berfîn Hêzir jî dikim. Me destpêkê de got, em çi dijîn, çi dixwin, çi vedixwin û hêvî û xeyalê me dema em dibêjin ne em wek televîzyona Ronahî TV tenê di heremê de, di Bakur Rojhilatê Sûriyê de Çi hate jîn me xwest em bînin ser ekranên we. Bêguman bi gotineke em nikarin vê navê vebêjin, lê ev jî erka me ye ku her daîm em vebêjin an jî bikaribin pênase bikin. Şev baş bi xatirê we.